xweş bînarên Çarpel Medya û Peyv TV'yê em dîsa du heft piştî du hefteyê ez û hevkarê xwe Evdilbaqî hem hevkar û şirovekarên bernameyê û her wiha rojnamevan Evdilbaqî Huseynî û du heft mêvanê xwe yê hêja em îşev dîsa bi we re ne. Di vê du hefteyê de gelekî bûyerên giring li taybet li Rojhilata Navîn û li Kurdistanê qewime, taybet li ser Rojavayê Kurdistanê em ê rawestin. Ev bûyerên ku qewimîne ka çi tesîrekî wî, çi bandorek wî li ser Rojavayê Kurdistanê hene, çêbûne em ê li ser wana biaxivin. Du heb mêvanê me hene, yekê jê Rêzdar Rêzan Şêxmûs ku xwe siyasetmedar e û her wiha mêvanekî me yê dinê heye ku gelek cara di vî şaşî de bi me re bûye, birêz Doktor Heval Silêman ê wî hinekî kar ew kê wî pirsgirêkê wî yê teknîkî hene em hêvî dikin heta demekî nêzîk ew ê ew ê xwe hel bike û car were stûdyoyê were ekranê. Berê birêz Rêzan Şêxmûs hûn bi xêr hatine ser sera ser çava hatine. Mamosta Elbaqî tu jî bi xêr hatî ser sera ser çava. Ez dibêjim pêşî pêşî vîdeokî me heye em wê vîdeoyê gudarî bikin paşê derbazê bernama xwe bibin. Belê. Belê mamoste Elbaqî tu dixwazî mêvanê me rêzdar Rêzan Şêxmûs hinekî ji bînerê me re ya temaşevanê me re bidî naskirin û heta ku mêvanê me yê dinê jî belkî di vî navberî de were. Gelekî baş e, êvar baş, temaşevanên hêja bi navê Çarpel Medya û Peyv TV. Em xêratinê bo teva dikin û xêratinê bi mêvanê ezîz mamoste Rêzan Şêxmûs dikin. Ez ê hinek kurtejiyana wî bêjim da ku hûn baştir wî nas bikin. Paşê jî heger mêvanê me yê dî derbas bû em ê kurtejiyana wî jî bixwînin. Mamoste Rêzan Şêxmûs ji xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ye. Ewî xwendina xwe wek endezyarê elektrîkê tewaw kiriye li zanîngehên Sûrî. Paşre an jî ne paşre dest pê kiriye di karê siyasî di tevgera siyasî ya Kurdî ji mêj ve xebatê dike ji sala 1979 de dema ku Partiya Hevgirtina Gel hebû ew bûbû endam tê de. Ji wê demê de karê xwe yê siyasî dişopîne. Di sala 1990 de bûye endamê komîta navçeyî di vê partiyê de, Partiya Hevgirtina Gel. Sala 2000 sala 2000 ew digel şehîd Mişel Temmo dev ji Partiya Hevgirtina Gel berdanin. Lê 2005 şepola pêşerojê ewa damezrandî wek dezgehek siyasî. Ew sê sala bûye nûnerê Encûmena Niştimanî Kurdî li Ewropa, bûye encûmen bûye berpirsê wê an jî nûnerê wê. Ana sekreterê Partiya Şepêla Pêşeroj ya Kurdistana Sûriyeyê. Wekî dî jî endamê encûmenê yê di peywendiyên ji derve de yani yek ji wê komîteyê, komîtaya peywendiyên ji derve û yek endamekî di wê de yê. Bi karê xwe dike. Mamoste Rêzan mirovekî nas e, navdar di nav me Kurdê Rojava de. Xebata xwe li hundirê welat jî dikir û îro li Ewropa dimîne, li Elmanya. Karê wî li Elmanya jî berdewam e. Êvar baş ma. Êvar baş doktorê hêja û tu hat li ser navê qenc ser navê xwe tên dibêje. Min kurte jiyana mamoste Rêzan xwend. Mamoste Rêzan eger tiştekî kêm hebe tu karibî li ziman paşre. Hege na em ê herin baş e baş. Tamam. Mêvanê me duyemîn Doktor Heval Silêman e. Ew ji xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ye ji herêma Dêrka Hemkoyê Deşta Hesena. Sala 1968 de ji dayik bûye wê herêmê. Xwendina xwe jî ya doktora di warekî stendî di warê filolojiyê û doktorak di warê politolojiyê de û yan jî têkiliya nav dewletî de wergirtiye. Îro ro profesora akademîker e pisporiya wî di warê filolojiyê de ye, politolojiyê de ye, kurdolojiyê de ye û rojhilatnasiyê de ye. Ew bi dehan şagirtan an jî xwendevanên ku master û doktora wergirtine ji zanîngehên cuda cuda di bin destên wî derçûne. Ewî bi sedên gotaran di kovarên navnetewî de belav kirine. Her wekî din jî ta îro ro 21 pirtûkên wî çapkirî hene û 11 jî li ber çapê ne. Di vê dema dawî de bûye serokê kovara navdewletî ji bo xwendevanên Kurd li Sentera Demokratîk li Berlînê. Her wekî jî li dezgeha Wezareta Hundirî a Almanî û li ser mijarên çandeyî û kulturî dixebite. Îro ro bûye endamê Akademiya Perwerderiyê li San Francisco li Amerîka. Her wekî jî endamê Research, Research Gate li Almanyayê û a dawî jî endamê me yê endamê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd li Sûriyeyê. Gelek spas dikim mamoste. Doktorê hêja eger tiştek kêm hebe tu jî karibînî ziman eger tiştek kêm hebe. Davê dê basa. Spas dikim. Belê doktor doktor Heval gelek spas mamoste Elbaqî doktor Heval Xêratina we hemû xêratina we teva dikim bi rastî. Belê. Ez gelek spasiya vê vexwendina we ya bi nerx dikim. Belê em dikarin, belê em dikarin bêjin ku doktor her wiha carna şîrovekarê van şaşê me Çarpel Medya û Peyv TV'yê ye. Em carek din jê re dibêjin tu xêr hatî ser sera ser çava hatî. Helbet berhemên doktor gelek in li vir meriv nikare behsa teva bike. 21 22 ez bawer dikim gihîştû 23 ku hatibû çapkirin lê va 21 biyem ez şaş bûme. Li hê deh hebê wî jî heye ku çap kin û me dibe ku me kêmasîkî kir ku doktor li zankoya Mêrdînê Artukliyê li wê di beşa zimanê Kurdî de mamostetî jî kiriye. Em dixwazin bira temaşevanê me wî jî bizanbin û em der eger tiştekî din tune be em derbazê bernama xwe bin mamoste. Ez bawerim baş bû me kurtejiyanê her du mirova anî ziman. Belê. Tu kare dest bi pirsê xwe Valla bi tenê bi tenê min dixwest ez bibêjim eş tirbespiyê me. Wa Ser çavan xêr hatî. Ew hejarê tirbespiyê kêfa min jê re tê giring e ez navê bibêjim belkî nehat gotin ji ber lo bi tenê ya. Wekî din jî me 27 sala me 27 sala min kar kiriye li di mijara petrolê de weke muhendisê elektrîk elektrîkê. Belê. Belê û em carek din bi xêrhatina temaşevanê xwe jî dikin. Em hêvî dikin ku ewana bi pirs û bi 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 têbiniyê xwe bernama me dewlemend bikin û em yekser derbazê pirsa xwe ewilê bibin. Belê îsal Newroz hem li nav welat hem jî li dervayê welat li diaspora bi hema bêje Amerîka û Kanada û her derî bi li gor salên borî bi şêweyekî germtir bi şêweyekî şîarê hişmendiya kurdewarîtir hat pîrozkirin em wisa dinirxînin û em bêjin hema li li Ciwanroya di 15 meha Adarê de ji ji Kirmanşanê ji ji herêma Ciwanro dest pê kir ku ku çendîn sal bû li Rojhilatê Kurdistanê bi wî ewî li qadê li herêmê wisa bi girseyî û bi şîarên kurdewariyê nehatibû pîrozkirin helbet û her wiha dîsa em ê behs bikin li Rojavayê Kurdistanê ku ku sala par li Cindirêsê lê dan du heb xortên Kurd di Newrozê de hate kuştin îsal bi girseyî hate. pîrozkirin. Ez dixwazim hem ji aliyê siyasetmedarê me yê Rojavayê Kurdistanê de û hem jî ji aliyê felsefî ve her du mêvanê me cuda cuda ew kê bîr û boçûnê xwe li ser Newroza îsal û ê salên borî û tê çi manê em behsa wî bikin. Berê wek siyasetmedar hema ez ji ji birê Rêzan Şêxmûs bipirsim ku ku bi nêzîkayî haya wî ji ji siyaseta roja Rojavayê Kurdistanê heye. Li wê Newroz çawa hate pîrozkirin? Ez zanim bi du new'ê hate pîrozkirin li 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 Rojavayê Kurdistanê li gelek wek gelek derên din bi hişmendîkî çawa û bi hestekî çawa hate pîrozkirin kerema xwe. Êvar baş ji wa û temaşevanê we re û ji Doktor Heval re jî kê. Cejna we tev de pîroz bê û cejna Newrozê li miletê Kurdistanê bi tevayî pîroz dikim. Bêguman îsal tevlû bi rastî baran û lehî û şapa û bi rengekî yanî bi rastî gelkî nexweş bû di aliyê baranê de. Lê tevlû wilo jî kê ez bawer dikim Newroz li hemû devera bi goşeke mezin hate pîrozkirin. Çi li Rojavayê Kurdistanê û çi li Ewropa jî. û ev tiştekî didê xuyanîkirin, didê xuyanîkirin çi qasî miletê Kurd bi wê cejna xwe ve girêdayî ye, bi sersala xwe yê nû ve girêdayî ye. Û ev tişt bawerîke mezin li cem xelkê çêdike, roj bi roj nexasim nifşê nû, nifşê nû ji zarok û ji xort ew gelek gelek bi vê sersala xwe ve girêdayî ne, bi cejna xwe yê netewî ve girêdayî ye. Ev tiştekî de dê xuyanîkirin, dê xuyanîkirin berdewamkirina xebata miletê Kurd ji bo mafê wê. Bi rastî îsal dil yanî ez dixwazim di sê sirinc di sê tîbîniya ez bibêjim. Di Rojavayê Kurdistanê de Newroz li hemû bajar û bajarokê Kurdistanê li dar ket, hate pîrozkirin. Hinek asteng di pêşiya me de derketin. Li yanî ez ez dixwazim vê bibêjim nimûna li bajarê Tirbespiyê tevlû em dizanin yanî dibê weka sêntrekê li ji herêma Tirbespiyê û Qamişlo xelkekî mezin li bajarê Tirbespiyê kom dibe û li wê derê Newrozê pîroz dike. Hinek astengî ew rêveberiya xweser ya tevlî PYDê kir ji wara. Ew ew cihê Newrozê xera kirin. Ew cihê Newrozê yê ku tim û tim xelk li wê dê Newroz dikirin xer hate xerakirin. Ev hinekî zeh yanî hinekî hestê xelkê xwestin biêşênin di vê mejarê de û ev jî bi rastî tiştekî ne ne di cihê xwe de bû. Ev yek. Ya di dua êvara wê yanî tevlo nûbaranek mezin dihat. Di wextê ge Newroz hate bidawîkirin, xwestin xelk vegerine malê xwe, rê ji ber xelkê girtin. Xwestin xelk di nav şûva ve vegerine malê xwe. Ev jî kê bi rastî nayê qebûlkirin, ti carî nayê qebûlkirin di wextê sîstema, di wextê rejîma Be'es de ew astengî derdixistin bi rastî. Lê yanî yanî ew hêviyê me hebûn ku ew bi vî vî şêweyî astengî dernekevin. Lê tevli wilo jî li van deverê din bi tevayî Newroz bi şêwekî hestekî bilind, bi şêwekî germ hate pîrozkirin. Tenê tişta dî min dixwest ez bibêjim, tim û tim yanî xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê nexasim yanî pêrgî problema dibe, pêrgî astengiya dibe. Em dizanin belkî di 86an de 86an de yekemîn Newroz wextê gava li Şamê çêdibû ew ketin pêşiya xelkê de li bajarê Riknedîn û li wê de yekemîn şehîd me wek qurbaniyê Newrozê me daya. Silêman Mihemed Emîn Adî di sala 86a de ew yekemîn şehîd bû û bû bû derfetek ge rejîma Esed wê rojê de 21ê Adarê kire rojeka etla. Yanî her kesî nema karîbû karîbû Newroza xwe bêhtir bi azadiyeke meztir Newrozê geş bikin. Pey wê re jî kê di sala 2008an de sê şehîd me dana ji bo Newrozê ew her sê Mihemed bûn. Di êvara ku xelkê êvara Newrozê wextê gava xelk agir pê dixistin, êrîşek mezin hate ser wê xelkê û di bajarê Qamişlo de di hara Qamişlo di Hilêliyê de hara Xerbî di wê demê de sê xort hatin şehîdkirin her sê jî bi navê Mihemeda bûn. Sala çûyî jî kê êvara Newrozê li Efrînê jî kê bi vê şêweyî êrîş berdane mala pêşmerg û ew jî kê çend xortê wan şehîd kirine. Ev bi rastî didê xuyanîkirin çiqasî xelk ji vê roja hay pîroz ditirsî. Yanî hek rejîm bê, hek ev dewlet bin, yanî ew rojeke bi tenê ye ku xelkê Kurd pîroz dikin tevlû wê yanî ew pîrozkirina xelkê bi rengekî haşetî, bi rengekî yanî muzîkê û stranê û dixwazin Newrozeke wilo bi kêfxweşî pîroz bikin lê tevlû wilo jî kê ev xelk bela xwe ji wana navekin. Ya herî yan ya îsal çêbûyî li Broksilê xelkekî piştî ku Newroz bi dawî kirin xwestin vegerine malê xwe, car dî ketin pêşiya wa de li Broksilê xwestin ala Kurdistanê ji destê wa bigirin bişewitên êrîşî xelkekê kir hinek birîndar kirin. Yanî bi rastî ev di dê xuyanî kirin car dî ez dixwazim vê bibêjim gelekî ji me yanî Kurda re weke rojek bi tenayî rojeke kêfxweşiyê bi temayî li seranserî salê ew rojî kê pêrgî êrîşa tê kirin ev di dê xuyanî kirin çiqa metirsîn heye ji xelkê Kurd û îrada Kurdî ez bawer dikim berdewama weka çilo îsal bi goşekî bilind bi hestekî bilind Newroza xwe pîroz dikin ez bawer dikim wê bi temayî bi tevayî wê ev Newroz were pîroz kirin. Belê gelekî spas ez ê werim ba dixtor lê ez ê ji dixtor bi awakî din pirsim wek felsefî bipirsim. Doktor tu zanî dikare Newroz ji bo hinekî xelqa ji bo hinekî gele wek sersalekî wek rojekî biharê wek rojekî xweşî were tê tê pîrozkirin dikare wisa be lê Newroz ji bo Kurda roja azadiyê ye, roja serxwebûnê ye, roja têkoşînê ye, têkoşîna azadiya welat, serxwebûna welat û ew e. Bi wî felsefe yanî bi wî bi wî hişmendî bi wî şiûrî tê pîrozkirina heta îro û jî Newroza îsal jî bi li gor ku me şopand hema ku me behs kir di 15 Adarê de li li Ciwanro dest pê kiribû li Rojhilatê Kurdistan heta Kanada û Amerîka û Almanya û û hemî derên ku Kurd lê bûn û her wiha li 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 Efrînê, li Cindirêsê bi şêweyekî ku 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 ji bo ji bo em vî cejnî ya jî vî ewî ji bo ji bo daxwaza azadî û serxwebûna welatê xwe dikin. Wek felsefî cenabê te çawa lê dinêre? Dengê te nayê te dengê xwe biriye pê. Wek we wek we jî kerem kirî bi rastî Newroz jiyana hemû mileta de rojê netewî hene, rojên pîroz hene ji wan ji wan pîroziyan cejna netewî ku di wê ku di meselen Amerîka roja ku welatê xwe yanî George Washington Li Amerîka ala azadî û serxwebûnê hildaye, li Almanya em bêjin Pismark meselen em bêjin we li gelek welatê dinyayê li Îmarata Erebî wekî şê wekî roja avakirina ku federalîzmê yan jî konfederalîzmê li Îmarata Erebî we li gelek welatên din wekî li Misrê wekî li Çînê wekî li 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 Fransa li Îngiltera we her wiha. Yanî hemû miletê dinyayê rojeke wa ya taybet heye Ew roja netewî jê re dibêjin ku di wê rojê de ki ala ala xwe hildane û her wiha jî karîne xwe azad bikin ji wan mileta dewlet çêkirine heta îro dewam dikin û gelek ji wan jî wan mileta serê xwe hildan û şoreş û şoreş û tekoşîn li hemberê zilm û zordariyê kirin ji nêv wan gelê Kurd ku heta niha bindest e û heta niha jî li ber xwe dide ku bigihê armancê Newrozê di welatekê serbixwe û azad de. Bo vê yekê bi rastî roja Newrozê bo gelê Kurd nasname ye, bo gelê Kurd roja wicûdê ye, roja roja em jê re dibêjin roja. Dengê netewa Kurd e li roja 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 xebata heza sedê salan bi milyonan şehîda ye we daxwazî û armanca heftî milyon Kurd e bi rastî ji ser hemû şert û mercê jiyana ku gelê Kurd tê de îro jiyan dibe, îro di bardoxê û zirûfê zehmet de derbas dibe, serî wê yekê de jî di vê Newrozê de isbat kir, xwe isbat kir ku Newroz Newroza azadiyê ye ku gelê Kurd berdewam e di azadî de di tekoşîna azadî û serxwebûn û rizgariyê de heta dawiyê we ev wekî encam yanî me dît jî li Brokselê weke mamoste jî got ev dengvedana ku dengvedana Newrozê bû bi rastî kir ku kir ku dijminê azadiya gelê Kurd we we herwiha hebûn û wicûda gelê Kurd ku tehemula va pêşketina nekin ku Newroz ne tenê ji aliyê Kurda ve hate pîrozkirin bi rastî li Almanya ji hikûmetê bigire heta partiya heta milet li Amerîka li hemû deverê dinyayê ev cihê ro ev sal saleke cîwaz bû sala internasyonalîstî yanî em karin bêjin cîhanîkirina doza gelê Kurd di çarçeva Newrozê de û gelê Kurd jî bi vî şêweyî bi vê bi vê germiyê we bi vê Newrozê dengê xwe gihandin dijminê xwe û dostê xwe û di hundir de jî dane isbatkirin ku ew xwediyê dozeke adil in, ew dev ji welatê xwe, dev ji serxwebûn û azadî û û rizgariya xwe bernadin. Ev ev nama ev nama eşkere û gelekî zelal bi rastî ev cara yekemîn e di dîrokê de ku vê salê deng veda. Belê gelekî spas ez ê bêm ba hevalê xwe hevkarê xwe bernamê birêz Abdulbaqî ku ku her ew kî da şîrovekarê me ye jî birêz mamoste rast e ku wek her du mêvanê me jî behs kirin Newroz bi taybetmendiya xwe ew e û îsal jî bi awayekî eşkere di hemî dinyayê de bi wî şiûrî bi wî hişmendî wî pîroz kirin û her wiha elbet dijminê me jî rehet nasekinin li li Brukselê yanî dewletê wan êdî nikarin rê lê bigirin. Mesela li Tirkiye em bêjin li seranserê Tirkiye û Bakurê Kurdistanê ew Newroz bi wî coşî hate pîrozkirin. Lê lê mixabin çend heb ya jî şiûra dagirkera endamên dagirker ku ku li li Brukselê tehemul nekirin û êrîşê malbatekî Kurd kirin ku gelekî tadayî jî pê kirin. Cenabê te çawa şîrove dike? Belê spas kek Mîrza ji bo te bo mêvanên hêja û bo hemî temaşevanan. Bi rastî berî ku ez dest pê bikim gelek heval komentara dinivîsîn li ser rûpelên me yê nivîskar û rojnamevanan li vir dernakeve. Ez hêvîdar im ku herin rûpela Peyv TV li wir binivîsînin komentarê xwe da ku em ji war belav bikin. Bêguman kek Mîrza wek her du hevala jî anî ziman yanî îro ro bela yanî zanebûnek hişyariyek çêbûye Kurdî gelekî pir mezin wekî dî jî ew hestê netewî hestê netewî pir hatiye hildayîkirin ji ber ku îro ro piraniya Kurda xasan ev ê kesê penaber li Ewropa dijîn ji wê demokratiyetê û ji wê azadiyê sûdeyekê digirin da ku vê Newroza xwe bi coşekê mezin bînin ziman û bi rastî jî li hemî welatên dewletên Ewropa û hemî seranserê cîhanê Kurd bi vê rojê serbilind in, ser bextiyar in ku vê roja xwe ya netewî li dar dixin. Lê gelek tişt çê dibin yanî gerek em jî Kurd wek Kurd em vê rojê bi kar bînin Sûreyekê baş jê bigirin, van hevalê xwe yê Ewropî jî wa jî dawet bikin vê Newrozê, vê cejna xwe da ku em bi rengekî wilo spehî, şaristanî ji wan bidin ev folklorê me ye, ev stranê me nin, ev miletê me ye, ev cejna me ye. Gerek bi vî rengî bê kirin. Her wekî din jî meselê dema ku milet tê hev di salakê mezin de, holekê mezin de meseleyê partîtî gerek ew nemîne cem me. Yanî her yek ala partiya xwe hilde an jî suretê serokê xwe hilde ev tiştekî bi me kirêt e. Yanî ev rojek rojek netewî ye ji bo me hemî Kurda ye. Gerek ala Kurdistanê tenê bê hildan hew ne zêdetir. Yanî li vir li Oslo du sê Newroz çêbûn. Çûm bi rastî jî yanî cê mixabiniyeyê dema ku şurta polîs were û Kurda ji Kurda veqetîne evê ala xwe raştê evê ha qebûl nake ku setê Abdullah Ocalan bê hildan evê ha qebûl nake ku ala Kurdistanê bê hildan yanî cê mixabiniyeyê ku em bi vî rengî yanî sûretekî nexweş ser xwe didin Ewropiyan ku em heta ane di nav xwe de ew nakokî heye ew mesela partîtî heye. Hege em ji vê xelas bine tiştekî gelekî hêja be. Mesela ku li Brukselê çêbû bê guman yanî îro ro gefên Tirkiya li çil hundirê welat li Bakurî Kurdistanê çêdibe, îro çi gefê wê li Rojavayê Kurdistanê çêdibe, ew hîn jî dibîne yanî dibîne revenda an diaspora Kurd li ji dervê welat diasporek pir mezin e îro ro rolekê dilîze gelek ji wan bûne parlamenter gelek ji wan cihên baş girtinin yani wek nimûne vay doktor Heval cihek wî baş di Wezareta Hundirû ya Almanya li Berlînê heye. Wê demê ew tirs cem wat xuliqe û ev Kurd karin kêşa xwe ya netewî bi geştir bi rengekî mestir bînin ziman wê çaxê te'da kilwatê. Yanî heta geya vê merhelê vê meseleyê dema ku rasîstên an jî unsuriyên Tirka êrîşî mala Kurda kirin û mala xera kirin, camê wa şkenandin, ala Kurdistanê şewitandin. Di gel vê jî Wezareta ji derve ya Tirkiya dişîne ji Wezareta ji derve ya Belcîka dibêje divê tu revenda Tirk li hundirê Belcîka biparêzê ji va kesên teror yê Kurd. Yani heta giha vê vê qonaxê lê belê wezareta ji derve ya wezareta wezareta Belcîkî çi got lê vegerand ku hemî kesên penaber cem bi eynî rengiyê min wa dinerin keskî teror di nav me tune yê ev mesele divê çareser bibe bi rengekî aştiyane û her ji wa xwest ji Kurda xwest ku heger vîdeoyên we hebin te'da ku va Tirka li we kirine ji mer bîn em karin wa ceze bikin bi rengekî qanûnî yasayî. Yani ev tiştekî gelekî baş bû. Her wekî din jî yani wek yani çavnerîna kesên Belcîkî li ser Kurda çi ye? Îro li min xwend bi rastî gelekî balkêş e. Ew gelekî hestê wa bi miletê Kurd re ye. Dixwazin miletê Kurd bigên mafê xwe yê netewî. Gelek tiştên lîteratura Kurdî di hundirê pirtûkên dibistana Belcîkî tên xwendin. Gelek insan henin di partiyên Belçîkî de yani wek bêjin solidaritêt yani yani piştevaniya miletê Kurd dikin. Wê demê ew jî baş yani heta keçek Kurd heye di hundirê parlemana Belçîkî de ew gelekî Turk jê aciz in dibê ev hanêkê tiştekî xerab dijî me dike yani bawer me ew jî Kurda me yê bakur e. Bi gelemperî yani ev Newroza me roja me yê netewî ye bi taybetî em kesên li Ewropa yani em karibin bi rengekî spehîtir vê Newrozê li dar xin em hevalên xwe yê Ewropî dawet bikin vê Newrozê em karibin em Kurd xwe bi xwe bigihên yani sîxetekê bi hev re ev Newroz rojek netewî ne roja partiyayê ne roja alê wayê ne roja yani serokê wayê. Tiştê dawî ez ê bêjim li Şamê îro sal li Şamê Newrozek pir mezin çêbû, hikûmetê derfet daye rejîma Beşar el Esed, lê cihê mixabiniyê bû, yanî hevalê pkk xuya bû ew gelek tir bûn, Swetê Abdullah Ocalan li danîbûn di eynî sênga vê şahiyê de û danîbûn azadiya Ocalan ew mafê Kurda li Sûrî pêk tîne. Yanî bi rastî cihê mixabiniyê û dema ku kêşa Kurdî li Sûrî bi girêdana wê bi girêdana bêguman em hemî li gel in ku birêz Ocalan bê serbestkirin û ji zindanê derkeve lê belê ew ne ew e ku karibe kêşa Kurdî li Sûriya çareser bike. Û spas. Gelekî spas mamosta Elbaqî. Eger mêvanê me tiştekî din li ser vî mijarî zêde nekin, em ê vî mijarî derbas kin. Ez hek derfet hebe ya dixwazim hinekî li ser cardî ser Newrozê tiştine wilo taybet bibêjim. Bi rastî îsal li bajarê Almanya ez ji ber el vê dirê ma min dît yanî Newroz bi şêwekî gelkî hêja hate pîrozkirin. Almanya ne bi tenê di hundirê sala de bû, li derveyî li meydana hate pîrozkirin li gelek bajaran. Li bajarê Bochumê, li Düsseldorf, li Hernê, li gelek devera ez zanim hate pîrozkirin û gelek xelk hazir bûn, xelek ji dewletê jî hazir bûn, ji ji belediyê hazir bûn, serokê belediyata hazir bûn, partî hazir bûn. Tişta ev gelkî baş bû. Yek ya di duwa jî kê bi rastî li ber deverê ku Newroz hate pîrozkirin, hejmarek mezin xelk hazir bûn bi bi çek û bergê kurdî hazir bûn. Hek hek mêr bin hek jin bin. Û ev jî kê tiştekî gelekî balkêş bû. Wekî din jî kê bi tenê ala Kurdistanê dihate hildan û ev bi rastî tiştekî ev belkî ev têbîniyê ku kak Ebdilbaqî dibêje bi rastî li Almanya ne bi wî şêweyî bû. Wekî din ez dixwazim vê bibêjim tevlû du tişt hebûn yanî tevlû baranê û tevlû heyva rojiyê bû. Yanî gelekî bi goşeke mezin hate pîrozkirin. Yanî ez dixwazim vê bêjim li bajarê Hêrnê yanî 3-4 hezar insan hazir bûn. Çar cara baran hatiye û tevlû wilo jî xort yanî israr dikirin bimên heta dawî. Ji saet yek heta heftê êvarî mane heta ku Newroz bi dawî kirina. Wekî din têbîniya dawî ya dixwazim bêjim li bajarê li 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 Berlîn bi şêwekî gelkî fereh Newroz hate pîrozkirin û yanî gelek serokê partiyê Elman bi tevayî wê Newrozê hazir bûn ew ew Kurdische Gemeinde ewan çêkiribû û ew jî kê ev jî kê didê xuyanîkirin çiqasî guhdan li vê roja pîroz tê kirin heta bi nisbet ji Elmana re. Ev Di dê xuyanîkirin çiqasî Newroz ne bi tenê li welêt, li derveyî welêt jî kê bi goşeke bilind, bi hestekî bilind tê pîrozkirin. Ez yanî bi rastî spasiya her kesekî dikim yê ku berdewama xwediyê wê îradeyê ku Newrozê li hemû devera pîroz bike. Belê gelekî spas. Mamoste Mîrza ez dixwazim pirsekê ji Doktor Heval bikim. Gelek xor dibêjin Newroz di 21 Adarê ye. Bes îro li Ewropa em dibînin gelek Newroz çê dibin ne duê rojê de ye. Gelo Doktor Heval bi çi rengî li vê meseleyê dinere? Tiştekî baş e li gor zerfê xwe xelk vê Newrozê li dar dixin an jî na divê di roja 21 Adarê de be. Bi rastî roja 21 Adarê bi xwe rojeke pîroz e. Lê bêguman bardox û şert û mercê jiyanê jî we her wiha jî şert û mercên siyasî car cara şert û mercên cografî yanî miroj derveyê welat e yanî zirûf şert û mercî hene car cara Belkî naxwazin di wê rojê bi xwe de çê bikin, lê belê di rojeke din de çê dikin. Yan jî berê wê bi rojekî çê dikin. Belkî yanî ji bo meselên emnî we we ji bo bo selametiya milet belkî yanî bardoxin istisnaî awarte hene bi rastî ca mirov divê li ber çavan bigire. Ama roja 21 Adarê rojeke pîroz e. Spas gelkî doktor. Bes têbîniyek me heye mamoste Mîrza. Dixwazim yanî vê dengê xwe bigihînim hunermendê Kurd. Yanî bi rastî gelek hunermendê Kurd xwe bexş li va Newroza yanî karê xwe dikin û stranê xwe dibêjin şahiyê dikin dilê miletê Kurd. Lê mixabin hin henin, hin hunermend henin gelekî wek kêsbaziyê li vê meselê dinerin û perên pir bilind ji xelkê dixwazin. Yani li vir li Norwêj du kes anîbûn perên gelekî hêldayî ji wa xwestibûn û ew pere pêk nehat. Yani di gel ku milet hatibû hazir bû perê xwe da jî derbasî vê şahiya Newrozê bû lê belê wa gelek pere xwestibûn. Ez hêvîdar im yani ew ji li xwe vegerin hunermendê me yê Kurd û bi kêmasî di salê rojeke roja Newrozê yê heger hatin jî dîsa jî heqê balafira wa jî temîn dibe pê û heqê otêla wa jî temîn dibe lê belê ew perê zêde nexwazin ji kesên ku wê Newrozê li dar dixin. Û spas. Belê. Wek agahdarî birêz Rêzan behs kir Newroza Berlînê, Newroza Berlînê li Parlamento Kurdische Gemeinde ku Kurdiya wî civaka Kurd e bi Kurdî civaka Kurd e li Almanya. Ewana pîroz kirine li wê hemî parlamenter, siyasetmedar û kesên nas tê de bûne. Bi qasê ku me bihîstiye ewkekî gelekî serkeftî bûye. Di warê ewkekî netewî de. Belê. Bêguman Kek Mîrza yanî balûzxana Emrîkî li Şamê wê jî pîrozbahiya Kurdên. Rojava kiribûn û pîrozbahiya wa di cejna Newrozê ew her sal jî dikin. Belê li Başûrê Kurdistanê jî hema bêje hemî balyozxane Newrozê hinek ji wan bi Kurdî pîroz kiribûn. Mala hemiya ava. Belê. Em vî mijarî derbas dikin diçin mijara xwe didiya gelekî giring e. Eger hevalê me Xwişka Newroz. Belê. Civîna şanda Amerîkî li Enqere yê û bandora wî li ser Rojavayê Kurdistanê. Berê eva demekî ye Enqere û Amerîka li ser Rojhilata Navîn û bi taybet jî bêjin ku ku me Kurda bi giştî eleqedar dike, çar parçeyên ku çar aliyên Kurdistanê gelekî hevdîtinên nû hene û bûyerên nû hene. Elbet di ajandeyê wan de çi hene em niha tev nizanin. Lê ne ku li ew ê tenê Amerîkê hatin Tirkiye, ji wê Tirkiye çû Başûrê Kurdistanê, çû bi wan re peymanan çêkirin, bi wan re tişta çêkirin her wiha yanî bi giştî li ser coğrafya me, li ser erdnîgariya Kurdistanê wisa dixuyê ku hinekî projeyên nû hene. Ji em aliyê Kurdî çiqasa ji bo wî amade ne em behsa wî nakin niha. Lê bi taybetî bi taybetî em dibêjin gelo li ser Rojavayê Kurdistanê dê çi tesîra wî be ji ber ku 13 sal e li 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 bi giştî Sûriye û Rojavayê Kurdistanê rewşekî awarte ye, rewşekî bêjin nelirê ye. Yani tu tiştekî li rêya xwe nameşe, rewşekî wisa heye, dikare li ser vî çi bandor bike, yanî ji aliyê neyînî ya ji aliyê erênî ve gelo dê çi bandor bike. Tirkiye ketiye wê derê dibêje wê der me û Amerîka jî beşekî Kurda diparêze li wî alî û anha jî bi Tirkiyê re hevdîtina dike li ser erdnîgariya bêjin Rojhilatê Kurdistanê ya jî bi hemî Kurdistanê Roj taybet Rojavayê Kurdistanê gelo metirsiyekî heye ku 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 hema Rojavayê Kurdistanê hemî teslîmê Tirkiyê ke ya jî li wê li hev bikin bi awayekî bêjin ew li dij bêjin temam sîstemê bira hem li Rojava û hem jî li Bakurê Kurdistanê bes bila Îran lê nêzîk nebe em Îranê jê dîsxafiye bikin em hemî tiştî teslîm gelo Amerîka dixwaze viya teslîmê Tirkiyê bike ya jî mimkûn e tiştekî wisa Ez dixwazim wî pêşî ji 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 dîsa ji siyasetmedarê me bipirsim. Li gor van ewka em wek siyasetme ya ji êwe cenabê wek siyasetmedarên Kurd li gel beramber van hevdîtina bereber van bûyera çi çareseriyê we heye ya jî çi dîtinên we heye me bijin Beşar Esed jî va gazî ew ê erebî kirine ku biçe bikeve nav civata wan van rojê hat dîsa wî dawet kirine. Êwe wek siyasetmedarekî taybet Rojavayê Kurdistanê çi bor bîr û boçûnê we heye li ser vî mijarê? Rastî têkiliyê Amerîka û Tirka têkiliyên taybet in. Em hemû dizanin îro Tirkiye dewleteke di NATO de ye, li ser sînorê Ewropa ye. Bandorek Tirkî mezin di Sûrî de heye ji ber yanî xakek Sûrî mezin di bin di bin dagirkirina Tirka de ye. Em dizanin Tirkî têkiliyê wê bi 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 tevayî yanî ez dixwazim bêjim dewletek hêzek wê mezin heye di bandorek wê mezin heye di rojavayê ji Sûrî bi tevayî de. Ji ber vê jî ke yanî ez bawer dikim yanî ev hevdîtinê gi çê dibin di navbera Amerîka û Tirka de dîtinin taybet in, dîtinin bercewendiyê her du dewleta dixwazin li ber çav bigirin. Lê em bixwazin em bêjin em nebêjin bandora wêna li Rojavayê Kurdistanê dike. Ji ber îro Tirkî Sûrî wek dewlet di bin siha çar dewletan de dimeşê. Dewletê herî mezin di cîhanê de. Yanî hek Rûsya bê, hek Amerîka bê, hek Tirkî bê, hek Îran bê, yanî û hek Îsraîl bê. Her. Pênc dewlet bi tevayî bandorek xwe yî gelkî giring li Sûrî dikin. Ji ber vê jî ke yanî em bixwazin bêjin Rojavayê Kurdistanê îro di bin nifûzê Emrîkiya de ye. Ji ber vê ez dibînim yanî ev têkiliyê ku ev danûstandinê ku dibin di navbera Amerîka û Tirka de ez na ez nabêjim belkî bi tenê ji bo Sûrî na lê ji bo Rojhilata Navîn bi tevayî na. Ji ber Erdogan wek yanî serokê Tirkiya dixwaze siyasetek cida daîmen bigirê, bercewendiyê xwe li ber çav digirê wekî din yanî di nîvê dar digirê çi di têkiliyê xwe bi bi Rûsya re, çi têkiliyê xwe bi Amerîka re, çi yanî çi mesela xwe di Gez di Xezza de, di mesela Okranya de bi tevayî yanî nerînên wî cida hene ji hemû dewlet yanî hemû sîstemê berê yên serokê berê yê gund hundirê Tirkî de. Lê yanî di van yanî di rojên dawî de tiştin gelkî balkêş hatin xuyanîkirin. Yek ji wan tiştê ku balkêş bû ev hevdîtinê çêbûn li Bexdayê di navbera Wezîrê Derve yê Tirkî û bi hikûmeta Iraqê ve û danûstandinin mezin hatin lidarxistin û hevpeyman jî hatin kirin çilo karibin weka li PKK çilo li PKK dinêrin çilo karibin PKK ji ji Başûrê Kurdistanê derxin yan jî kê mesela Şingalê çilo tevlî Şingalê bibin yanî ev yanî ev danûstandin hatin kirin. Wekî din jî kê yanî wê çilo karibin Şingal wek bajar yanî wek yanî herêmek ji wan herêma wê çilo xtêge derbas bibe miqabilî wê wê çil Sûrî bidinê de wê çil Sûrî bidina rejîmê. Yani ev mesail gelek tişt hatin yani danûstandek kirin. Gelek tişt hatin gengeşekirin. Lê ez di wê bahweriyê de me ew guhertinên mezin di pêşerojê de çênabin. Yani metirsînek mezin heye bi rastî li cem me li ser kişandina Amerîka ji roja ji Sûrî bi tevayî ne bi tenê ji Rojavayê Kurdistanê ji Sûrî bi tevayî ji ber gi Amerîkî ji Sûrî bi tevayî derkevin wê rewşa Sûrî bi tevayî were guhertin. û ev tişt yanî wê bandorek xwe gelek mezin li Sûrî bi tevayî bike û nexasim li Kurda wê werê kirin. Ji ber îro em bixwazin nexwazin yanî herêma Rojavayê Kurdistanê di bin bandora Emrîkiya de ye û Emrîkî heta niha têkiliyê wê bi rejîmê re ne têkilîn yanî heta niha di meyzênê rejîm rejîmek diktator e, rejîmek istibdad e, rejîmek nikarê bercewendiyê xelkê Sûrî biparêzê. Ji ber vê em dibînin yanî hebûna Emrîkiya li Sûrî tiştekî gelek balkêş e. Ez dixwazim vê bibêjim di hevdîtinek me yî dawî de berî vê bi mehekê me danûstandin bi Wezareta Derve ya Ferensî re kir. Yek ji van tiştê ku me me ji em ji Ferensiya me xwest yan jî me danûstandin me gengeşe bi ware kir ser mesela metirsînê gi yanî Emrîkî gi ji Sûrî derkevin. Yanî hingî wê Ferensî karibin çi bikin? Ferensiya ji me re wilo zelal kirin û gotin wextê Emrîkî ji Sûrî derkevin em bi xwe jî derdikevin. Yanî em ê nikaribin Sûrî berdewam bikin. Ev bi rastî me tirsînek gelek mezin çêdike. Yanî encama wêna encamin gelek xerab in li li Rojavayê Kurdistanê û li Sûrî bi tevayî. Sûrî wê ji alîkî wê bi tevayî herê alîkî din. Aliyê Rûsya û Îranê. Û ev jî kê yanî ez dibêjim wê heta ew biryara yanî yanî netewî ya ku di do do pênc çar ya ku heye heta niha çareserkirina siyasî Sûrî çareserkirina siyasî li gor vê biryarê ez bawer dikim hingî wê nema wê wê karibê cih bigirê ev biryar. Ji ber vê jî kê ez dibêjim ev yanî ev hilbijartinê dawî yê ku li Tirkî çêbûn yê yê bajara ev bandorek yanî gelek yanî wê bikê di pêşeroja Tirkî de û nexasim li ser Erdogan bi xwe nexasim piştî ge yanî têkçûna wî di Tirkî bi tevayî de di vê mijarê de yanî ew ê li pêşiya di tişta yan jî kê ew ê bi ceddî ew ê bifikirê çilo danûstandinê bikê bi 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 PKK re û bixwazê bigihine çareserîkê ji bo rewşa Tirkî bi tevayî yanî çilo karibê Kurda qesd ez dixwazim bêjim çilo karibê Kurda bikişênê aliyê xwe de û bi talî yanî di dema werê de wê çilo karibê di hilbijartina de bi ser kevê ji ber Erdogan di di xîtaba xwe ya êvara hilbijartina hingî wilo got ku em têk çûn. û ew yanî wê qonaxek nû dest pê bibe, ew qonax jî divê em bifikirin çilo em karibin di pêşerojê de berjewendiyê xwe biparêzin. Ev tişt didê xuyanîkirin yanî gelek tişt pêşiya wî hene. Yek din jî kê heye mesela şer. Şerekî gerek yanî mumkin e ew şer jî dest pê bibe. Ji ber em dibihîzin bi rastî yanî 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 gotinê havîneke germ wê were li ser di Rojhilata Navîn û Tirkî yanî wê bike. Heke di aliyê Rojavayê Kurdistanê be yan jî heke di aliyê Başûr de be. Û ez zanim jî ke di meha werê de Erdogan diçe Amerîka. Ez dibêjim yanî rewşek rewşek ne zelal heye di herêmê de. Lê ew rewş bi tevayî çareserkirin yanî Amerîkî heta niha ez bawer dikim nerîna wa gelek baş e di aliyê Kurda de û gelek yanî hîn jî kê difikirê çilo karibê van herêman biparêzê û ev tişt tiştekî baş e wê bandora xwe bike. Tirkî wê nikaribê ti biryara bistînê, ne biryarên şer û ne biryarê tiştekî di aliyê Rojava û Başûr de ge Amerîka erê nedîda. Û ez ne di wê baweriyê de me Emrîkî ti erêtiyê bidiyê de di vê wextê go Biden de di dema pêş de wê çi çê bibe, sala werê de wê çi çê bibe, di hilbijartinê de wê çi çê bibe ez vêna nizanim bibêjim lê di dema îsal bi tevayî de ez ne di wê baweriyê de me ti şerê giran çê bibin lê ez di wê baweriyê de me belkî danûstandinin germ çê bibin û ew danûstandin wê tiştine guhertinin mezin di herêmê de wê çê nebin. Belê gelekî spas bo şîroveyên cenabê te em werin ba birêz doktor heval doktor birêz rêzan hinek tişta got elbet li gor xwe şîrovekî jî kir mesela Amerîka û hevdîtinên Tirkiye û bi taybet rojhilatên dinyayê û rojavayê Kurdistanê jî şîroveyê xwe kir û dîtinê xwe got. Ez ê xwe nebêjim lê dixwazim ji cenabê te bipirsim. Gelo bi dîtina te di vî şertî de û di vî mercî de salekî, du sal ya jî sê sal ya jî dê hewlekî hebe ku Amerîka ji herêmê derkeve? Rastî pirsekê gelekî girîng e, pirsekê zor stratejîk e. Amerîka belkî hûn zanin berî sê saeta, berî sê saeta serokê NATOyê li nava hemû wezîr bi beşdarbûna hemû wezîrên wezîrên karê derve yê dewletên NATOyê û Yekîtiya Ewropa bi giştî li hevdu civiyan we got ku em ê em ê şer fera bikin, piştgiriya Ukrayna em ê berfere bikin. Niha ne tenê Amerîka û Yekîtiya Ewropa, niha Yaban we Koriya Başûr we her wiha Astralya we bawer dikim dewletên din jî wê tevlî wan bibin şer Cebhe berfere dibe li hemberê Rûsya. Bêguman Sîn û Sîn û Îran û û Koriya Bakur ew in ew jî cebheke niha wek divê em vê vê rastiyê bibînin. Ev şera yanî vê havînê şerê Ukrayna û Rûsya berferehtir dibe. Li aliyekê din jî civînê wan yê Enqerê em ê behsa ya NATOyê bikin. Ew girêdan, ew behs, ew ew rûniştina îro hezî sibe jî bawer dikim min dewam dikin wekî hûn hemû dizanin. Ev civîn gelekî girîng e boyê dempêşa tevahiya cîhanê ne tenê Rojhilata Navîn di nav de Kurdistan. Li aliyekî din civî di gorî gorî mirov şîrove dike yanî şîrovên danêrên siyaseta Siyaseta stratejiyên cîhanî dixwîne, pisporên cîhanî mirov dûvçona dîtinê wan dike, teoriyê wan bi rastî Îsraîl îhtîmal gelekî mezin e êrîşê bide ê havînî ew jî bi pêşketina şer li Ukrayna pêş şer berferehtir bibe. Îhtîmal gelekî mezin ji vê yekê re jî heye. Ev ev va Van her du îhtîmala mirov dûr nede, Ukrayna 100% wê berfereh bibe. Heta du sal dî wê dom bike. Îsraîl jî heta du sal dî. Bi şerê Ukrayna re îhtîmala şerê Îsraîl bi bi ne tenê li Xezzê, li Libnanê, bi Hizbullahê, bi Îranê re heta du sal dî jî dewa yanî bi gorî zincîra şerê li Ewropa, li Ukrayna ew cebhe jî wiqasî germ dibe. Ev ev her du ev her du pirs pirsên stratejî ne îro ji bo Amerîka, ji bo NATO, bo ji bo Yekîtiya Ewropa. Wek we jî kerem kirî bi rastî Tirkiye nikare bêyî NATO û bêyî Amerîka, bê London û bê Îsraîl yek gavê bavêje. Ev em rastiyê em bê em em rastiyekî bîne ziman têkilahiyê wan yê têkilahiyê wan hûn dizanin hevalê hevê NATOyê ne û wekî hûn dizanin hemû fabrîqê eskerî û leşkerî û teknolojiya dama Tirkî tê kirin û qewaidê wan li wir hazir in û em ji aliyê lojistîkî ve ji aliyê eskerî ve ji aliyê teknolojî ve ji aliyê ji aliyê heta siyaseta navdewletî û heta navê ji aliyê hiqûqê ve jî ev dewletana heta îro xwe dibînin dostê têkilahî we gelek baş in. Yanî Tirkiye gavê nikare bê Amerîka û bê Ewropî û bê NATOyê bavêjê. Lê îhtîmal ev e. Ev ev îhtîmalek mezin heye ku dema Xweda neke yanî şerê Ukrayna ji hidûdê Ukrayna derbas bike bêguman wê gelek şerê cîhana yekemîn xwe tînê bîra mirovan wekî wê salê şerê cîhana yekemîn bi taybet wedît ku ku Rojhilata Navîn, Ewropa, Rojhilat û heta Belqan hate yanî ew welat hemû hatine hatine dabeşkirin cografyayê nû, erdnîgariyê nû, stratejiyê nû we xarîteke nû bo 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 van bo vê vê erdnîgariyê hate hate duristkirin. Ev îhtîmal heye ku Xwedê nekirî tiştekê wisa bibe Îran û Tirk dixwazin Vê feydê ji vê tek yanî fewdakê wa bibe wekî şerê cîhana yekemîn bi taybet ez dibêjim dixwazin lê belê bê Emrîka bê NATO bê Ewropa bê London ew nikare tu ew nikarin tiştekî bikin û helalê hazir weda di bin kontrola xwe de digirin û hişyarî jî wekî mamoste jî got rast e hişyariyeke ne muelen dane Tirkiyê ku ehmeqiyan neke êrîşê neke we destûr dan destûr dan ku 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 hemû bin zeviyên yan jî yanî Zevî û wekî gotî bingehên jiyanî li Rojava yanî wekî gotî ji erdê rabi rakin û hilweşînin. Mixabin daxwaziyê wan ji vê yekê heta îro ji vê yekê mestir bûye. Ewan bi Rosa û Îranê re wekî dibêjin wekî hûn hemû belkî bi awayekî berfireh nayê gotin lê li gelek dera hate gotin ku li Astana li civîna dawî pîlana wan heye ku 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 ne tenê roj pîlana wan ji xwe ji bo îda yanî Rojava û hebûna Kurda desthilata Kurda bi dawî bikin. Ev vê pîlanekê wa bî rengî deng derket yanî li îtîfaqeke xêr mu'len heye. Heger eger heta îdara Amerîkî heye wê wisa be heta Biden heye hişyarî Hişyarî bawer dikim hişyarî heye ku Amerîka û NATO û Ewropî qebûl nakin ku êrî ku Kurd têk biçin vê merhelê de. Lê belê gava şerê şerê Ukrayna û Îsraîl gelek pêş de biçe tevlîheviyeke mezin çêbe îhtîmala fewda heye û îhtîmala gelek têk Têkçûnan jî tevlîheviya mezin heye ku ne tenê li Ewropa bibe, îhtîmala gelek mezin e maze li Rojhilata Navîn bibe. Bo vê yekê Amerîka şiyarî da ku ev fewda yanî niha weda di bin çavdêriya Amerîka û NATOyê de ye. We tiştek li ser vê gerdonê bê Amerîka û bê London ne mumkin e, mustehîl e. Lê belê wek we jî kerem kir, siyaseta Amerîkî sabit e û Ewropî Kurdan re heta heta îro heta îdara nû heyî ya yani îdara Biden heye wedayê wan be. Lê xetera xetera Trump heye. Yani bi rastî îhtîmalek heye ku yani yani ji bo hilbijartinê bê Eger guhertin bibin mumkin e hin guhertin çê bibin lê belê dîsa jî ew guhertinê ku em jê bitirsin wê tune be. Çimku kongres û muesesatê Emrîkî niha ji niha ve wekî hûn dibînin. Ew digerin muesesatê Emerîkî wekî Kongres, wekî Pentagon roleke sereke dileyzin siyaseta derve yanî berî pênc sala û siyaseta îro ya Pentagonê yanî siyaseta Emerîkî ya derve ne weke hingat wextê Trump berî niha de. Ewan bê guman niha haziriyê wan ji hazirînê gorî mo dixwîne ku Pentagon û Kongres ew qebûl nakin ku serê serok serê xwe tev hev bigere. Yanî wê rewş ev be lê belê xetar heye. Gava fewdak ew ew estana yeka pîlanê wan heye yek û di wextê hinga Trump hebû jî bi rastî eger Trump wê kate wî wextî ser biketa wê wê rewşa Rojava gelek xerab biketa û heta sînorê Kurdistanê Başûr jî dikete bin dûrpêçê we niha hewldanê xwe dixwazin yanî yanî Îrana we Istana dixwazin Kurdistan û Rojava dûrpêç bikin. Amerîka û NATOyê we hevalbendê wê hişyarî dana dana Enqereyê ku tevlî vê lîstikê nebin û çimku sistêma we ya stratejîk ya cîhanî nabe bê kes pê bileyze. Hêz hêzê ku li hember bisekin Rosya li hember sekinî hûn dibînin Rosya êrîşî sistêma cîhanî kir îro hûn dibînin ev du sala ketiye çi halî yanî sistêma cîhanî û seroketê Amerîka qebûl nakin ku ev sistêm bête hejandin helalê yanî wê heta sa heta îdara Amerîkî ya nû Biden heye wê wisa be lê belê îhtîmala ku Trump bê wî wextî hinek hesabat Divê em divê mirov hesab bike ku wê guhertin çê bibin ne tenê li Rojhilata Navîn. Îhtîmala gelek mezin heye bandorê li ser NATOyê bi xwe çê bike, Yekîtiya Ewropa jî çê bike. Serî ku Kongres û Pentagon û muesesatê Amerîkî museytir in lê reîs jî karê rolekî bileyze. Niha helalê kurtayî dixwazim vê bêjim. Belê gelekî spas bo şîroveyê cenabê te yê baş. Mamosta Elbaqî ez ê di vî mijarî de werim ba cenabê te. Gelo di vî hevdîtinî de Amerîka û Tirkiye li hev kirine dikarin li hev bikin ku bêjin wala Tirkiye û PYD li hev bînin di ciyê Sûriyê ve di ciyê Beşar ve wana li hev bînin di wê de xetekî çê bikin ku ku Tirkiye û êdî li dij PYD ew qasa tedayî neke ya jî ewk neke ya jî li dij Rojavayê Kurdistanê û û bêjin xetekî ji bo Efrîn û û ewkê jî siyasetekî nû nerm ku Kurd jî bikaribin tê de jiyana xwe wek kurdewarî pêk bînin. Di van hevdîtina de elbet li ser Bexda di van hevdîtina de hinek pêşniyar wek ku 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 rojname û nûçe û tiştê wisa em dixwînin tê de hinek tişt hene lê lê gelo ji bo Rojavayê Kurdistanê jî ev tişta heye? Belê spas kek Mîrza. Bêguman her du hevala gelek tişt anîn ziman lê belê ez karim vê bêjim ew şanda Emerîkî ya ku hatibû Enqereyê şandek leşkerî bû, eskerî bû. Ji Wezareta Berevaniyê de hatibû û kesê pêşwaziya wa kir wezîrê yê berevaniyê ya Tirkî Yaşar Goler ewî pêşwaziya wî wa kiribû. Ew bi xwe pênc xal hebûn li ser rawestiyan Bi gumana min yanî ev ev îro ev serdan hatiye da ku vê serdana Erdogan ji bo Biden di nehê meha Gulanê de ya ku bê ew hinkî hêdî hêdî jêr şerove dikin ka wê çi bêjî çi nebêjî wê ser çi li hev bikin çi li hev nekin. Di pêşî de wê here Bexda jî. Bêguman. Ew mesela ya taybet bi PKK ve ye. Ew pênc xalê ku hatinin şerovekirin di va civîna de dibêjin yek jê çawa wê şerê terorê bikin û çawa Emrîka piştevaniya çima Emrîka piştevaniya PKK dike û li vir tiştekî nû hatiye gotin û çima piştevaniya YPK dike. YPK em dizanin yani eger hêzek yê parastina gel heye ew xelkê me yê Kurdê Sûriyan in, Kurdê Rojava nin. Yani çima Tirkiye vê meselê jî girê dide vê mesele ew dibêjin yani YPK jî ew jî beşek jî PKK nin. Yani ev hanîn ziman û gotinê jî di vê herêmê de herêma Rojhilatî an jî Rojhilatî Sûriye an jî Rojhilatî Bakurî Sûriye. Li vê li vê herêmê çima Amerîka piştevaniya ve herduka dike û mesela ev herdu teror in di nirîna Tirkiye bi. A di duwa mesela kirîna Tirkiye ji bo balafirên F-16 jê ya Amerîkî. Ev jî gelek gengeşe li ser hatiye kirin. Ew hatiye qebûlkirin piştî ku Tirkiye derfet dayê Swêd çawa derbasî NATO bibe. Yani hemî mesele girêdayî bi hev ve yê. A sisiya xala siya yani ev şerê Rûsya û Ukrayna ji ber wego mamoste Rêzan got taybetmendiyek Tirkiye di vê meselê de ye ew wek berjewendiyê xwe tê dibîne di vî şerî de jî gelek tişta qezenc dike. Her wekî din jî nerîna Tirkiye li gor şerê Îsraîl di Xeza de. Yani ew jî nerînek taybet ya Tirkiye heye li dijî wê nerîna Emrîkî ye. Ew ê jî pêr gengeşe kiribûn. Ya dawî ya herî giring Mamoste Mîrza no danûstendinê li ser hemî krîsa Sûrî bê kirin. Hatî yani li Tirkiye hatiye bê kirin û îro ro serdana Erdogan di meha niha meha Gulanê ku her Amerîka bi Biden re ser du xala wê ser raweste. Yek jê ew gengeşa ku li ser krîza Sûrî bi taybetî wê çi çê bibe di pêşerojê û stratejîk wê ji Tirkiye re bêjin wê rola wê di wê demê de wê çi bibe ev wê bê danûstendkirin. A di duwa xala duwa piştevaniya Amerîka ji bo Qesedê ji bo Hesedê Hêzên Sûriye Demokratîk û her wekî yanî bes ne bes yanî piştevaniya me eskerî dike, leşkerî dike, lê piştevaniya Hesedê siyasî jî dike. Ev wê Erdogan munaqeşê bike yan danûstandinê bike Biden li ser va her du xala. Ya tiştê gilkî giring ku hatiye gotin ku Tirkiye ditirse û PKK gelek dirûna ji Îran bi dest xistiye. Yani ew dibêjin heta Îran dixwaze têkeve vê meseleyê hade û em bêjin PYD an jî HSD bi alî xwe bîne wa dûrî Amerîkanar bike bi rengekî ji renga ku wa dirûnê xwe yê Îranî bide PKK li dijî Tirkiye bi kar bîne. Yani gelek weko heval her du hevala got dîmena Sûrî girêdkûtkî gelekî mueqed e komplêsert e. Yani tu kîja alî herê gelek dewlet derbasî vê ser vê xetê bûnin û her yek jî berjewendiyê xwe dixwazin lê mixabin em Kurd tenê berjewendiyê xwe hinkî heta ne me nas nekiriye. Her yek jî mesela berî ana min got partîtî hatiye girêdan ne bi kêşa Kurdî hatiye girêdan, kêşa netewî hatiye girêdan. Xala ya herî giring jî ew jî heye, mesela rewşa Daiş di hundirê herêmên Kurdî de. Yani kampa Holê, kampa Roj, yani îro gelek Daiş henin û ew Daiş îro ro bûye yani bi rastî hebûna we an mabûna we li wê herêmê wê karîsat bi pêşerojê de. Ji ber em dibînin yani belkî we bihîst berî ana çend kesên Daiş ew zindanek wa jî li Efrînê heyî çend heb ji wa hatî revandin çûn Tirkî. Tirkî nizanim eger wa dîsa wa jî bi kar bînin careke dîtir û gelek cara jî ji holê Daişa direvînin dibin Tirkiya. Yani destê Tirkiye muxaberat istixbaratê Tirkiye mîta tê di vê meselê heye. Yani ev hemî hatiye gengeşekirin bi Emrîkan re. Emrîkan ka çi hizir dikin? Emrîkan dibêjin belkî ana ev kampa holê bê rakirin. Wê bê rakirin va Daişa bi kur bibin. Yani ew jî pirsek e. Ev jî pirsek yani karibê ji girêdayê bi Tirkiye be jî. Ji ber Tirkiye destê wî dirêj bi Daişê hebû. Demek hemî hemî mesele yani bandora xwe li ser me Kurda bilîze. Bi texmîna me belkî nikaribe Tirkiye derbasî Kobaniyê an derbasî Qamişlo bibe an ji herêma me ya Cezîrê nikare derbas bibe ji ber rewşên wayî taybet henin û Amerîka yanî we her du herêma ji xwe re dibîne wek herêmên stratejîk li dijî planên Îranê li dijî planên Rûsya Yani dev jê bernade we got em dizanin yani heta îro 900 leşkerên Emrîkî li herêma Kurdistanê heye Kurdistana Rojava wekî dijî gelek basên wê henin ciyê wê eskerî henin û serbestî hereket dike yani erê basê wê li Tirkiye henin li Encerlîkê henin lê belê hereketa wê gelek cara hikûmeta Tirkiye kî yani karê sînora ji war deyne lê belê li vir li herêma Rojavayê Kurdistanê serbest hereket dikin Amerîka. Belê gelekî spas em ê ji vî xala xwe me pêkî dirêj kir. Nizanim heval eger eger mêvanê me tiştekî ku bêjin lê zêde bikin hebe em bêjin erê eger na em derbas bikin. Hema wilo bi derfek hema şolê deqekê min dixwest ez bibêjim. Kerem ke. Van hilbijartinê ge li Tirkî çêbûn derfetek mezin bi rastî heye ge PKK ge bi rolekê bilîzê. Dizanê yanî mizgînîk yanî berî Newrozê dihat gotin mizgînîk wê werê dan ew mizgînî ji aliyê Murad Qereyelan de bû. Me dixwest ew mizgînî bi şêwekî dî be bi rastî. Yani ha gava dibêje me dikarî em yanî mûşek ketin nav destê me em karin dirûna bidin erdê. Yanî dar cardî raman di aliyê şer de ye. Ez ne di wê baweriyê de me bi şer tiştek werê çareserkirin. Bi tenê îro derfetek mezin heye gava bi aşîtî werê gotin. Ew aşîtî yan jî kê çareseriyeke siyasî werê gotin. Ew çareseriya siyasî ya ku îro werê gotin di navbera pkk û di navbera Tirka de wê bandorek xwe gelkî hêja û giran bike li Rojavayê Kurdistanê jî û li Başûrê Kurdistanê. Hêviya me ew e ge Amerîka karibe vê rolê bilîze. Amerîka karibe bifikire bi ceddî çilo karibeke çareseriyeke siyasî ji rewşa Kurdistana Tirkî re diriya diyalogê re ev mesela ha gorê qizinçkirin ew wê bibe sedemeke serekî di çareserkirineke bi mezin ji aliyê Kurdistanê bi tevayî ve wê nema ew yanî ew ramanê şer wê tim werin gotin wê ramanê aşîtiyê werê gotin û ev jî bandora xwe yê gelkî baş Rojavayê Kurdistanê bike. Belê gelekî spas. Belê mamoste Mîrza ji kerema te re pirsek bi zimanê erebî Fatma hevala me Fatma nivîsandiye. Xwazim doktor heval bersivayê bide. Dibêje wê çi çê bibe eger Tirkiye derbasî Kurdistanê bi Herêma Kurdistanê bibe Xwedê neke yanî û bi erêbûna Amerîka. Bi erebî danî maza lew dexelet Tirkiye iqlim Kurdistan la semaha Allah bi muwafaqa Amerîkiye. Eger Doktor heval dixwaze bibêje wala ez zanim kêfa. Bela heval bêje tu paşê tu bêje. Amerîka bi rastî niha wekî hûn dizanin Amerîka îdara dinyayê dike û Rojhilata Navîn û Îran û Rûsya û şerê Rûsya û wes Çîn dalî aborî de wekî hûn dizanin gelekî pêş de çûye û niha gihaye qonaxekî milmilaniyê bi Amerîka re dike ser astê cîhanî. Bo wê yekê Amerîka rê li ber digire, li ber Îranê digire û bi rehet li ber biborin li ber Çînê jî digire, ne li ber tenê Rûsya û Îranê. Yanî li wê derê ew cografya Rojhilata Navîn bo Amerîka û bo yê hevalbendê wê îro stratejîk e bi rastî. Bawer nakim Amerîka rê bidê welê belê Yekîtiya Kurda li vê derê sê tişt sê tiştê sereke hene di di pîvanê cîhanî de gereke mirov mirov bînê ziman yek ji wa siyaseta dewlî wa ye divê nifûzê mirov ew ew dinihêrin ka nifûzê te ser erdê çi heye ew nanihêrin kî milet heye Yanî meselen di cografiya di erdnîgariyekî de belkî çend milet hene lê belê ew miletek grûpekek piçûk yan jî kêm netewek di wir de gava xwedî hêz be li ser erdê be û bikaribe li aliyê eskerî xwe ferz bike û bikaribe berjewendiyê wan pêk bîne ew na ew li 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 mileta yanî wekî em bêjin mafê çarnûsiya gelan gelek caran ber çavan nagirin siyasetê dewlê ser menfîet û berjewendiyê xwe Yê netewî ava bûne. Ji bo vê yekê girîng e Kurd yek bin. Berê hemû tiştî yekîtiya Kurda bi rastî gelekî muhim e. Ji aliyê pêşmerge ve, ji aliyê em bêjin hêzên Kurdistana Iraq yên Başûr yanî wan jî yê Rojava û divê hemû bibine yek bi hev re. Meselê siyasî danin derekî, meselê hizbî ne, îdeolojî ne danin danin alî ji bo bi rastî mesela mesela ku em niha behs dikin mesela wicûdê ye. Mesela ku ku li Îranî yanî li Estana wicûda Kurda gengeşe kirine ku wan wicûda wan yanî desthilata wan biqedînin. Ev ya meselekê stratejî girêdayî hebûna Kurdistanê û gelê Kurd e û her wiha miletê ku li Kurdan re jî dijin weke Siryan û Kildan û Aşûrî û heta Erebê di nêv Kurdan de. Mînakî di ev ya girîng e em ji bîr nekin yekîtiya hundir gele muhim e wek Kurd û aliyê eskerî de hêzê xwe bikine yek û ya û mesela din jî girîng e bi dewletê mezin re baştir niha diplomasiya xwe xurt kin û yanî bêhtir ji bizanin çi kêm e û bikaribin dewletê mezin re çarnûsiya xwe munaqeşe bikin. bikin haziriyê xwe çê bikin çimku îhtîmala îhtîmala her tiştî heye. Helalê hazir zehmet e yanî Amerîka destûrê nade û Amerîkî û Ewropî Kurda zû bernadin heta cîhana Erebî ew jî qebûl nakin yanî dewletê Erebî em bîne ziman Misra Xelîce Evena jî qebûl nakin ku Îran û Tirk yanî ew jî yanî heta cebha wan em bêjin li ser erdê nebe jî hewqas lê belê tesîra wa jî ser siyaseta Amerîkî û ya Ewropî heye bi rastî ji bo wê yekê helalê hazir de zehmet e lê ev programê Îranî û Tirkan de heye. Kurtayî ez naxwazim zêdetir bêjim. Belê spas doktor. Mamoste Rêzan heger tu jî gotinekê divê derbarê. Wala min dixwest ez bêjim îro Rojhilata Navîn ser sêleke sor e. Gelek gelek şerên yani şer hene hundirê Rojhilata Navîn de û gelek hene jêr dibêjin bo ertewettur yani gelek devera hene. Ez bawer nakim Amerîkî bixwaze bêhtir wan wan cihê şer gurtir bike û zêdetir bike. Derbaskirina Tirkî li Başûrê Kurdistanê wê şerekî mezin wê li dar keve. Şerekî mezin wê çêbibe wê biqewimê. Û ez ne di wê baweriyê de me ev na çêbe û Amerîkî vê qebûl nake ticara. Amerîkî îro digerihê dixwaze çareseriyeke siyasî roj li Başûrê Kurdistanê bi xwe çêbike. Îro ji do ve yanî ev sê çar cara konsulxana ew ya konsula Amerîkî bi Serok Berzanî re rûniştiye û xwestiye çareseriyekê bike ji bo hilbijartina ji bo yanî çareseriyekê bike ji bo herêmê û Bexdayê yanî li bên difikirin. Ez bawer nakim bifikirin ku derfetê bidine Tirka ku şerekî nû di hundirê wê de çêbike û yan jî kê ji bo wilo jî kê wê rewş bi tevayî wê werê xirakirin. Nexasim yanî wê hejmarek mezin ji penabera wê çêbibin wê yanî wê derfekî yanî zerfekî nû xetereke mezin wê werê kirin. Tiştê ku tê gotin yanî tiştê di qorziyan ev tê gotin dibêjin yanî heke Tirkî bixwazê bikeve Şingalê de muqabilî wê nake Idlibê teslîmî rejîmê bikin. Zanî. Û ev jî kê gelkî zehmet e ji ber ev divê erîtiya Îranê jî li ser vê nake hebê divê yanî Îran zû bi zû yanî dev ji dostê xwe jî ew nake zû bi zû naberdê û zû bi zû vê jî qebûl nake. Ez bawer dikim rewş gelkî yanî yanî Nazik e. Wilo girêkê wê mezin hene ez ne di wê baweriyê de me Amerîkî di vê zerfê di vê zerfî de qebûl nake Tirkî derbasî ti devera dibe ne Rojavayê Kurdistanê şerekî dî qebûl nake û ne li Başûr jî kê qebûl nake ji ber ew ge ev şer derkeve wê roj rewş xerabtir bibe wê di rojeke dijwartir çêbibe îro hîn Daiş qewîn e û Amerîkiya yanî ev çend cara hişkere jî dibêjin ji Tirka re dibêjin dibêjin Daiş hişyar nekin, DAIŞ bêhtir qewîn nekin, ji ber ev derfet bêhtir ji DAIŞ re çêdibê. Te behsa holê kir, hol dewletek e. Hîn DAIŞ di hundirê holê de qewîn e. Di wan di wan kona de DAIŞ wek berê qewîn e. Heta niha gelek keç keçê Îzîdiya hene di hundirê holê de heta niha newêrin xwe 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 bidin diyarkirin. Yanî ez bawer nakim yanî Amerîkî bi wê hesanîbûnê qebûl bike şerekî dî li li herêmê çêbibe tevlî şerê Xezzayê û tevlî şerê ku îro dibe di hundirê Sûrî bi xwe de. Belê spas. Fermo mamoste Mîrza. Belê gelekî spas elbet mijarekî gelekî giring e meriv dikare bi rojan li ser biaxife. Hesabê her dewletekî ayrı ayrı eger meriv şîrove bike wê bi saeta Wextê me bigire mala we ava gelek spas. Em li vir derbazê xala xwe yê siseya dibin. Belê xala siseya dibin. Bandora şerê Xeze li ser Sûriyê bi gelemperî û li ser Kurda jî helbet. Em dizanin ku şerê Gaze û şerê Ukrayna nebiya ku niha mesela Rojava û şerê navbera Sûriyê de bi awakî hema bêje hatibû çareserkirin lê lê ev her du şer û nakokiyên din rê nadin ku li li Sûriye bi giştî û bi taybet li Rojavayê Kurdistanê çareseriyekî helekî tê de were dîtin. Şerê Xezayê bi awayekî germ anha berdewam e berdewam e û Hamas û Hizbullah û ewên çi ye Husî û nizanim çi Husî û her wiha û İsraîl jî. Ewana hemî dor pêç kirine ku ku şerê Îsraîl dikin, Îsraîl jî bê minet şerê hemiya dike. Ji bo wî jî û bandora wî li ser Sûriyê bi giştî gelek e ku ku Sûriyeyê do lê de li konsolxaneya Îranê de generalê wî bi şeş neh kesî ve li wê kuşt ava cara yekê nîne çend cara lê dixe û her wiha li Sûriyê bi xwe jî dixe. Li balafirgehê û li cihê muhîmatên şer dixe. Werhasil şerekî jî li wê heye. Bandorekî wisa li ser Rojavayê Kurdistanê û li giştî li ser Sûriyê heye. Lê ez dixwazim viya ji cenabê we bibîsim. Dîsa tême ba birêz Rêzan wek siyasetmedarekî li Rojavayê Kurdistanê viya çawa şîrove dike, şerê bandora wî çiqasa li ser rêgaya çareseriya pirsgirêkên Sûriyê heye? Belê. Bi rastî yanî di wextê yanî Okranya şerê Okranya dest pê bûwa heta niha yanî pirsa Sûrî bi tevayî hatiye bin yanî bin guhkirin. Nema tu guhdan li pirsa Sûrî tê kirin. Nexasim yanî ev şerê Geza wextê şerê Xeza dest pê bû bi carekê re rewşa Sûrî bi tevayî hate paşxistin. Nema tu guhdan rewşa Sûrî tê kirin bi carekê re. Û ev jî kê bandoreke gelek gelek mezin li Sûriya bi tevayî dike. Krîza aborî bi carekê re yanî krîzek xurt Heya meselê mirovanî, meselê civakî, meselê bazdana xelkê ji Sûrî, yanî rewşa Sûrî bi tevayî gelkî di alozeke xerab de ye. Nexasim ya herî xerabtir ew a em Sûrî parçekî serekî ye ji vî şerê ku di hundirê Xeza de çêdibe. Sûrî parçekî serekî ye. Ji ber îro em yanî vekirî em dixwazin bibêjin Sûrî, Îran îro di hundirê Sûrî de şerê Îsraîl dike. Dirya yanî piştgêriya wa ji Hemasê re, piştgêriya wa ji Hizbullah re yan jî kê ev Mêlîşiyatê go yanî ser ser Îranê de ew dostê Îranê yê go li baj li Sûrî ew bi rastî dewreke roleke gelek mezin dileyîzin. Îro em dizanin duho duho Îsraîl wextê go bi çar mûşeka yanî cihekî di ber di ber konsuliya Îranî de qesr yanî êrîş berdayê de û wek wek kerem kirî we got hêjmarek mezin ji berpirsine mezin yê got Îranî hatê de hatin kuştin ne bi tenê wilo ya. Rojana rojana Îsraîl êrîşê diberdê. Rojana êrîşê diberdê Helebê, êrîşê diberdê Şamê, êrîşê diberdê van deverê got Îran tê de cih digirin. Rojana. Tevlû lojîkê ev mêlîşiyatê wana jî kê hem tim û tim şer dikin. Belkî şerê dawî hinekî sivik bû piştî got yanî gefê Emrîkiya yê got hişkere kirin gotine Îranê em nema qebûl dikin em ew mêlîşiyatê wa got êrîşî berd nema di kûja deverê de bin bere bin em ê êrîşî we bikin hinekî sivik kirin. Heke li Iraqê bê û heke li mesela li li baş li Rojhilatî Furatê bê di wan devera de di wan devera de bi rastî yanî bandorek xwe gelek mezin dike. Yanî ez dixwazim bêjim Sûrî di dilê şer de ye. Yanî ne li derveyî şer e. Lê çareseriya siyasî bi carekê li paş ketiye. Tiştê ku çareseriya siyasî ya ku hebû di hundirê Sûrî de çi bû? Ew danûstandinê gidibûn ji bo danîna destûrê û ev bêhtir ji salekê rûniştin çênebûne. Heta niha heta niha xez xeteke tenê ji bo destûrê nehatiye nivîsandin. Tişta dawî berî dema dema çûyî Dema çûyî wextê gava berpirsê yê ji bo mesela destûrê hatibû Şamê wa û rejîmê li hevdû nekir. Gotin ku em dixwazin li dewleteke Efrîqî civata ji bo destûra danîna destûra Sûrî were nivîsandin û ew jî hevdû nekirina. Yanî ez dixwazim vê bibêjim rewşa Sûrî di aliyê çareseriya wê siyasî de tiştekî nû wê nediye, nexuyaye. Heta şerê Xeza ne wê sekinandin. Heta yanî şerê Ukrayna yan jî kê hinekî jê re çareserîk ne wê kirin ji ber. Ew kesê ku şer dikin di Okranya de bê, di Xezze di Sûrî de ne. Amerîka û Rûsya di Sûrî de ne. Îran û Tirk di hundirê Sûrî de ne. Îsraîl di hundirê Sûrî de ne. Bandora we hemû rewşa Sûrî tê kirin. Nexasim rewşa Sûrî bi tevayî di zehmetîke gelek mezin de ye. Wextê gava îro yorok yan dolarek bûa yanî heza yanî 14,000 yan 15,000 perê Sûrî yanî ew tiştekî nayê qebûl kirin bi carekê re. Yanî rewşeke gelkî alozîn gelkî mezin di hundirê Sûrî de hene hêviyê go dema yanî ez dibêjim belkî dema çûyî belkî şerin dîn jî kê çê dibin şerin dibin di mesela Idlibê de hîn şer berdewam e rejîma Sûrî şer dike lê yanî tişta ku li ber çavê me xuya ye û zelal e ev tiştê ku îro li Swêda çê dibe ev yanî ev xwepêşandanê ev xwepêşandanê ku li Swêda berdewam in ev saleke wa berdewam dikin karekî dikin ji bo rewşa Sûrî bi tevayî lê tebl û wilo jî kê ti alîkarî bi wan re nayê kirin ji tevayiya Sûriya bi tevayî netî encama zerfê Sûriyê ku tê re derbas dibin. Ez dibêjim em di rewşek yanî bandorek xwe gelkî xerab li Sûrî dikê. Belê. Dengê te girtî kek Mirza. Belê gelekî spas birêz Rêzan. Ez ê car din werim ba birêz doktor Heval. Doktor birêz Rêzan behsa ma bêje bi giştî behsa rewşa navîn ê ê Sûriye û herwiha Rojavayê Kurdistanê jî kir. Lê em dizanin yanî ew Amûrên ku li wê bûn, eva teze ne, eva 13 14 sal in li wê. Amerîka li wê bû, Îran li wê bû, Ereb li wê bûn, Tirk li wê bûn. Werhasil her çiqasa çû rewşa xelqê xirabtir bû, bi nizam 500 550 hezar Kes hate kuştin, di nav wan de jin û zaro hene, birçîbûn heye, tazîbûn heye. Her pêva çû lê şerê Xezayê rewşekî taybetî, bandorekî taybetî da ser Sûriyê bi giştî. Êdî Sûriye bi xwe wek dewlet, wek birêz Rêzan jî behs kir, bi xwe wek dewlet ew maye ku îlan bike bêje ez şerê Îsraîlê dikim. Hemî hemî ew kê hevalê tuî hevalê tuî duwê de Îran ji Îsraîl dixwaze Îran bikişîne nav şer û û û dizane ku Îran çiqasa bandorê li li piştgiriya Hizbullahê dike, piştgiriya Hûsiya dike, piştgiriya Hamasê dike û bi rêya wî şerê Îsraîlê dikin û niha êdî Êdî yekser bê ku virda wê de bike êrîşê Îranê dike lê Îran hê jî newêre dengê xwe bike hê jî gef dixwe divê em ê bi awakî dijwartir bersiv bidin nizam em ê çi bikin filan bikin bêvan bikin ew dixwaze Sûriye û Îran bi xwe bi fiîlî bikevine nav şer lê ewana jî xwe dûr dikin lê bandor dîsa li ser xelkê Sûriyê ye li ser Xelkê me yê Kurd li Rojavayê Kurdistanê ye. Wek birêz Rêzan behs kir birçîbûn hatiye sed hefse nîvê milet ji wê koç kirine derbeder bûne nizam çi bûne. Cenabê te çi dibêje? Yanî eva dê ça bidome ça dam bisekine? Belê. Bi rastî mamosta spasiya mamosta jî dikim ya cenabê we jî dikim ya mamosta bavê manî jî dikim yanî şîrovê we bi rastî gelekî girîng in. Lê ez dixwazim tiştekî yanî li gorî dîtinên polîtolojî ez dixwazim bêjim we li gorî li gorî muesesatên danêrên siyaseta navdewletî ez dixwazim li gorî dîtinê wan ez dixwazim tişt nabîn me ziman ku Îran heval dizî hevalbendê Amerîka ye ku em Îran bi stratejî şerê Amerîka nake û Amerîka jî şerê Îranê nake. Şerê niha heyî tektîkî ye. Şek şerê tektîkî ye ji bo Îran xwe ferz ke ser hesabê cîhana erebî û wek hûn dibînin bi bi kurtayî Iraq ketiye destê Îranê de yanî bi rastî bandora Îranê ser Bexdayê gelekî mezin e û yanî destê Îranê de ye Iraq û Sûriya bi yanî bandora wê piştî Amerîka û Rûsya Îran tê yanî piştre Tirkiye tê. Qesdam ji meselê hayê wan ji hev heye şerê stratejî di nêva de tune û çê jî nabe. Eger çimku eger çêbibe sistêma siyasî li Îranê baş zanin ku nikarin ku nikarin hemberê li hemberê sistêma cîhanî yan jî li hemberê şerê stratejî 24 rojan rawestê. Ev hemû diaye tê diaye tê bêguman diaye tê siyasî ne û her wiha jî ji bo mileta miletê xwe razînin, miletê Rojhilata Navîn yê van van miletê cîhana sê razînin, van tiyatroa pêk tînin. Stratejiyatê Îranê ew e ku ser cîhana di alema erebî de pêş de biçe heta xwe bigihînê Siûdiyê. Ev e daxwaziya Îranê ya rast. Yê dinê hemû tektîkî ne ama mîsal heta wan Îran û Tirkiya Hemas anîn cem xwe و hemû munezematê Filistînî heta niha jî li wa welatan e hinek jî li Qeterê ne, li Îranê ne, li Enqerê ne, li Tehranê ne. Lê binihêre evana evana ew wan xwedî dikin û wan wan ew bûn sebeba sereke ku Hemas êrîşê Îsraîlê bike. Hêz dane wan aliyê teknolojiya de, di aliyê lojîstîk de û her wiha. We Piştî ku li hev qewimî xwe dan alî û dest hesabatê xwe kirin. Lê belê hemû tiyatroyê hûn dizanin di şerê di şerê tektîkî xizmeta şerê stratejî dike. Şerê stratejî tune ye. Çimku heger Îran Îran jî dizane ji xwe Tirkiye em hesab nakin ew girêdayî yanî bê Amerîka bê NATO bê Ewropa bê London nikare yanî bê guman bê wan nika tevhevgerê. Lê Îran behsa Îranê dikim. Têkilahiyê ro Tirkiye me got yanî dostê hevê stratejî ne dek helfê de ne di yek sistêma cîhanî yanî di sistêma eskeriya NATOyê de we her wiha em karin bêjin îro yanî mirov vekirî bêje Enqera di bin çavdêriya bin çavdêriya Amerîka û Londonê de ye yanî hev Ewropiya yanî Bê vê bêyî cîhana Amerîkî ew nikan tevhevger. Amerîka îro îro em bêjin nebêjin birayê mezin e. Bandora wê îro li ser heta Taywanê heye. Lê ez dixwazim vê bêjim dîsa dubare bikim ku şerê wayê stratejî tune ye, ev hemû tektîkî ye we çi şerê tektîkî di Di teqîmê ilûmê stratejî de ew mena wê ye tu cara netîce nade înqîlabata, tu cara nade ku ku xarîte bêne guhertin, tu cara nayêne sistêm ne sistêm ya nîzamên diktatorî yan jî nîzamê nîzamê niha serdar yê ku terorê dikin, xerabûnê li vir dikin, êrîşa li vir dikin, êrîşa li vê de didin ser berjewendiyê wan, ev hemû jê re dibêjin şerê tektîkî. Tirkiye jî bi têkilahiyê xwe min got ji ber wê yekê Ew şerê stratejiyê ku em qest dikin ku rojekî derkeve tune ye. Ev hemû sînaryoyê ku bi rastî şerê tektîkî ye ser hesabê cîhana erebî ewilî ye Îran cîhana şîa girtiye û Tirkiye jî cîhana sunna girtiye we bêguman bi çavdêriya cîhanî ev cîhan û dewletê mezin ev ev proje yan jî yanî ev proje birêve diçe. Ev naxwazim dirêj bikim û kevne tefasîla. Berê gelekî spas doktor bo bo şîrovê te ên hêja ez tême ba mamosta Elbaqî ka mamosta Elbaqî di vî warî de li me çi zêde dike kerem ke. Spas gelekî. Nizanim nerîna doktor heval hinkî cuda bû. Lê belê ez karim vê bînim ziman yanî dema Netanyahu ev şerê Xeza kir piştî bi mehekê du meha got ez şerê şeş dewleta dikim. Îro roj şerê şeş dewleta dikim. Yanî Sûriye, Iraq, Îran, Lubnan, Yemen û ji xwe Xeza. Nizanim yani heger mesele ne stratejîk be îro ro ew Îran lê dinere. Got heger hat Hamas nema yani eger İsrail yani wa tu nekir wê rol were ser Hizbullah jî Hizbullah jî tu nebike wê rol were ser Hûsiye Hûsî jî tu nebibin vê çaxê nema destê Îran di wê herêmê dimîne ji ber vê hewldana xwe dide îro re wexta em dibînin zilamên herî giring li cem Îraniya tê kuştin şer û çek çekê got tînin ji Îranê diriya balafirgeha Helebê û li wir tên bombebarankirin û ew şek çek hemî nem namînin yani nabînim yani meselak tektîkiyê kek doktor heval yani meselak stratejiyê yani şerek heye nexuyayî em bêjin navbera İsraîl û Îranê de. Mesela netewî ye, bimba zirî ye. Yani ew ew nahêle ku deste Îran gelektir bêguman yani Amerîka deste Îran berda di nav alema erebî de da ku wek balansekê çêbibe, tewazunek çêbibe di navbera misilmanê sunne û misilmanê şîa û ew jî ser hesabê Siûdiyê bû. Lê belê vê dema dawî dîtin ku zêdekariya dike Îran. Ev mesele nayê qebûlkirin ne ji aliyê Amerîka ve û ne ji aliyê Îsraîl ve. Ez dikarim vê jî bêjim Rûsya yani an ji nûnerê Rûsya di hundirê civîna navnetewî de çi got? Got ev şerê got îro ro dibe li Xezayê bandorek wê yî mezin li Sûriye heye û ew jî şer got berfireh bibe wê ew herêm hemî têk têk biçe. Yani ev got û heta îro ro yani îro ro em dibînin Rûsya nih ji niv ji nivre leşkerê Sûrî Wa fêrî çawa dirûna bi kar bîne, demek di şer yanî wê berdewam bibe li Sûrî. Yanî wekî dijî Îsraîl komek ji cendirmê xwe an jî ji eskerê xwe yî taybet îro ro li ser Colanê danî ew em bêjin li girê Colanê. Girê Colanê li hemberî Şamê ye zaten Colan ya Sûriyeyê yanî lê belê yanî demê me heta şerek dîsa hinkî berdewam heye. Dikaribe şerê Îsraîl li hundirê Sûriyeyê berdewam bibe. Bandora wê ser Kurda çi ye? Yani wek em dibînin di vê hefteya çûyî de sê cara Îsraîl êrîş kir li ser Îraniyan û li ser hêzên Şîa yê li hundirê Îranê de û li ser Hizbullah li Helebê lê yani kuştina herî mezin kir li Dêrizorê kir. Dêrizorê nêzîkî herêmê Kurdî ye. Yani bivê nevê îro ro Hesedê li wir e. Yani ew bivê nevên bi îndîrekt wê Hesedê jî derbasê vî şerî bikin bi rengekî ji renga yanî. Yani wexta mûçeya didin PKK eger Îran mûçeya didin PKK kare şer li wir jî çê bibe yani bi rengekî reng. Lê belê bandora wê bêguman heye rewşa Sûrî an jî krîsa Sûrî gelekî li paş dixe eger ev şer berdewam bike. Şerê Îsraîl û Xeza berdewam bike ji ber bandora wê herî gelek li ser Sûriyeyê. Îro ro Îran wek kek Rêzan jî got, Îran şerê xwe bi Îsraîl dike di di welatê Sûriya de. Di welatê Sûriya de werokî dijî ey Libnanê de û di rêya Hûsiya de. Bes ya herî mezin di Sûriya de. Ji ber her tim di Sûriya de wa çekê xwe tîne gihîne Hizbullah û digihîne wa milîsyên yê Şîî yê di hundirê Sûriya de. Spas. Belê gelek spas bo we her sêya jî bo şîrovê we jî eger tiştekî din nemabe ez derbas dikim em diçin xala xwe yê çara. Belê fermo. Belê. Xala me yê çara divê di guhdana dewletên navnetewî derbarê Sûriyê çi tiştên nû peyda dibin. Belê me di vî bernama xwe yê hada behsa gelek tişta kir ku ku tiştên ku li Sûriyê rewşa Sûriyê didin xuyakirin cenabê we her sê jî we gelek behsa tiştên ku diqewimin dibin lê dîsa jî bi taybetî bi dîtina we pêşbîniyê wan dewletan ya jî karên ku ew dewletên ku li der û dor dixwazin li ser Sûriyê bandorek wan hebe, ewana di pêşerojê de dê dê li ser Sûriyê tiştekî nû yê çawa peyda bikin ya jî dê tiştekî nû peyda bibe ji bo çareserî ya jî ji bo neçareserî ya ji bo xirabtir ya jî bêjin wek cenabê we jî behs kir belkî îndirekt ya jî taktîk di nav şer de be ya jî sibê tişt be tevî ew jî direkt kete nav şer jî yanê bi giştî wek gotina birêz Abdulbaqî dibêje guhdana dewletên navnetewî êwe çi dibêjin? Ez pêşî ji ji birêz dîsa Rêzan dipirsim Rêzan Şêxmûs Şîrovê wî dika dixwazim bibîsim. Kerem. Bi rastî di vê mijarê de yanî yekê nikaribe tiştekî nû bibêje ji ber yanî em dizanin yanî cîhan bi tevayî bi şerê Xezzayê û Ukranya lebikîne. û bandora wa ne bi tenê li Sûrî dike, bandor li cîhanê bi tevayî dikiriye. Yanî krîza aborî li cîhanê bi tevayî yanî bandora xwe kiriye. Rewş gelek xerab e. Xelk nema yanî wextekî karê wextekî zêdetir ji wilo bidê rewşa Sûrî. Tevlo ino hewldanin tên kirin bi rastî hewldanin dibin ge em çilo karibin car dî hema kêmayî ew komîta danîna destûrê civatekê li dar xê. Û ew jî kê bi rastî heta niha ser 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 neket. Ew civat jî bi ser neket. Rejîma Sûrî ew jî qebûl nekir. Ew didê xuyanîkirin no îro rejîma Sûrî dixwaze ji xwe re derfetekê bibînê divê divê neguhdana dewleta ji rewşa Sûrî re dixwaze ji xwe re derfetekê bibînê bêhtir yanî cihê lingê xwe qewîn bike. Hewldana dike yanî ew riyê ku niha vedike di navbera Şamê heta Latqiyê de heta Helebê de ew rê ji xwe re vekirina hêdî hêdî rewşa xwe di van dewletê bajarê gotê de serrast dike lê yanî ev yanî ew rejîm bi tenê dixwaze ji xwe re ji vê mesela henakê fêde bike. Lê bi tevayî bi tevayî rewşa Sûrî tu guhdan jêr tune. Yanî ez dibînim yanî di dema dawî de yanî hem dîtinê ku me kirin bi yanî bi konsuliya Amerîkî li Hewlêr jî kê û li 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 sefareta bi wezareta derve ya Ferensî jî û ya Brîtanî jî û ya Tirk jî bi tevayî danûstandin bi war hatin kirin ji bo mesela rewşa Sûrî bi tevayî û çilo lê dimeyzênin di dema pêş de bi rastî ti bersiva wilo cedî li cem wan tune bû. Ji ber bi tenê yê gonha wan civata girê didin, civatek bi tenê li Esitana çêbû berî demeke nêzîk di navbera Rûsya û Îran û Tirkî de. Ew civat jî kê yanî nikarîbû tiştekî nû bidê ji bo rewşa Sûrî. Yanî rewş bi tevayî zehmet e. Rewş guhdan yanî ew derfet yanî ew al yanî alavê kar ku bikin ji bo ku tiştekî Sûrî re bidin tune ya bi rastî. Tevlû yanî hewldanên hatin kirin ji dewletê erebî dewletê erebî wextê gava rejîma Sûrî xwestin yanî ew civata ya erebî ya ku li Riyadê çêbûyî xwestin wênakê hinekî yanî dûr bixin ji rejîma Îranê di wê de jî kê ser neketin bi rastî. Di wê de jî ser neketin. Rejîma Sûrî hişmendiya wê hişmendiyek yanî ewlekarî ye. Dixwaze bi rengê ewlekariyê, bi rengê sîstema diktatoriyetê rewşa xwe bibe sêrî û ew jî nema tê qebûlkirin. Îro em bixwazin em îro Sûrî çar herêm hene. Çar herêmê yanî her herêmek ji wan destê dewletekê de ye. Yanî Rojavayê Kurdistanê ya di mesela nifûzê Îranê ya, nifûzê Nesra ya, nifûzê Rûsya û Tirkî ne. Yanî tevayî rewşek zehmet wir de heye. Hewldanin me xwest hewldan werin kirin hinekî ev herêmên yanî evê gonha ji hevdû cida kêmayî tiştin di wan herêma de werin kirin Hinek guhdan ji rewşa mirova re werin kirin, hinekî aramî ji xelkê re werine kirin, hinekî rewşa aborî hinekî xweştir bike. Tevlû wilo jî kê, tevlû ev me xwestiye ji van dewleta, tevlû wilo jî nikarîbûn wê jî bikin. Yanî zehmetî gelek heye. Yanî gelek zehmetî têne kirin. Ew zehmetî jî kê, yanî wek me got girêdayiya bi rewşa her dewletekê ve. Yanî niha em dizanin bi tevayî ev dewletê ku îro li Sûrî dijîn ti projeyê siyasî li cem wan tune ye ji bo çareserkirina siyasî ji rewşa Sûrî re. Çi li cem wan heye? Projek heye çilo karibin krîza xwe, çilo karibin bercewendiyê xwe di hundirê Sûrî de bi kar bênin, çilo karibin ji xwe re jê qizinc bikin, çilo karibin yanî ew ewraqê qewetê di hundirê Sûrî de fêdê ji wereqa kaxeza qewetê dikin di Sûrî de çilo dever nedî de pêk bêrin. Nimûne Tirkiye, nimûne Îran. Îran ser ser hesabê xwîna xelkê Sûrî gelek dixwaze bercewendiyê xwe fere bike. Îro Tirkî jî wisa ye û Amerîka û Rûsya jî wisa ne. Niha ev tiştê min dixwest ez vê gotinê bi dawî bêjim, ev tiştê ku doho bûyî, yanî ev tiştê ev mûşekê ku Şam pê hate êrîşkirin û çend berpirsê Îranî ya tê de hatine kuştin, tevlû rejîma Îranê ev çend cara soza didê û gefa didê dibê em ê heyfê hilênin, ez ne bahwerim tiştekî bikin, çima tiştekî nakin ji ber di bin tawlê re danûstandinin têne kirin di navbera Amerîka û Îranê de. bir tawlê de têne kirin ne wek taban ez ne bûyê nerîna Doktor Heval re ma û tiştekî stratna ne bûyê nerînê re ma di bin tawlê de tê kirin û şer bêhtir gur nebê. Di herêmê de şer gur nebê. Ne bi tiştekî dî. Wekî din jî ke Îran difikirê di vê demê de çilo karibê yanî çekê xwe yî atonomî çilo karibê bêhtir yanî wextekî didê dixwazê got demeke nêzîk de heta ku berî gi Trump werê berî Trump werê dixwazê vî çekê atominî atonomî bi kar xilas bikê bi dawî bênê. Ji ber hatina Trump wê bandorek yanî wê rewşekê biguherê yanî di aliyê Îranê de. Nirîna Trump û Biden di aliyê Îranê de ne wek hev e bi rastî. Ji ber vê nakê ez dibêjim yanî rewşa Sûriya tu guhdan rewşa Sûrî tune ya her yek dixwazê hebûna xwe di Sûrî de weke kaxezek ji kaxezê qewetê ji xwe re bi kar têne li dever nedin. Spas bo. Belê gelek spas birêz Rêzan. Ez ê meger ji nava hebe têbîniyeke min heye. Axir dora te dora te tama yekser bikeviyê biaxife ez ê bêjim. Ez gelek spas dikim min nêrînê mamosta şîrovên her du mamosteyên hêja bi rastî gelekî cihê xwe de ne. Tenê ez dixwazim hin tişta lê zêde bikin zelaltir bikim bêhtir nêrîna xwe zelaltir bikim. Dema ku Navê wî El Silêmanî kuştin ew generalê Îranî. Hayê Îranê jî hebû ku ku Amerîka wê wî bikuşin. We Trump bi xwe bi devê xwe got, got wan ji min xwestin Îraniya got piştî ku me Silêmanî kuşt got di min re telefon vekirin hikûmeta Îranî istixbaratê wan gotin ji bo ku em rûyê xwe yanî kerameta xwe em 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 wekî gotî biparêzin hêmê li hemberê miletê Îranî û Şîa girîng e hûn bihêlin em 19 nûşeka li dora qaîdeya we em biteqînin û bi rastî jî got got min got baş e. Yanî got me li hev kir û got ew ew nûşek ew ew raket li dora qaîda me yanî li baregeha me got teqandin. Ya ev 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 didê xuyakirin ku tîfaqatê wan tîfaqata dikin nav hev de heta ser generalê xwe wekî Silêmanî şexsiyekê mezin bû bo Îranê. Lê Îranê zanîbû ku wê bikujin û îtîfaqa we ka çap yanî gorî Trump gotî ew jê memnûn bûn ew jî memnûn bûn. Ma nexwe hayê wan jê hebû ku wê wî bikujin û hayê Amerîka jî jê hebû ku wê 19 nûşeka bavêjin dora dora baregeha wan ji bo miletê xwe û gelê Şîa cîhana Erebî û yan jî cîhana Şîî razî bikin. Li aliyekê din me got ku eger stratejî ba gereke êrîşa bidê li ser Tehranê, gereke bidê li ser li bidê li ser ew cihên eskerî gelek muhim hene bi rastî hûn dizanin ku ev bû sih sal behsa nukleer dikin û Amerîka û Îngilîz û heta Rûs û heta Çînî zanin zanin programê Îranê di kî qonaxê de ew nabînin xeter. Eger bibînin xeter Amerîkî jî, Ewropî jî û heta heta Sînî bi xwe qebûl nake, yanî Rûsya bi xwe qebûl nake. Yanî qesda min ji meselê ew vê meselê bi kar tînin wekî şereke in û şer e we lê belê di rastiyê de şerê wan ne stratejî ye. Eger stratejî ba ev milet şoreşê ku rabûyîn ez ê ez ê nimûnekê kurt bidim ez dirêj nakim rastî ew şoreşa ya emîna wê ew Emînî Jîna Emînî yanî miletê Îranê rabû Îran hêza wê bêje têk ço heta di nava istixbarata wan de eskeriya wan de perçebûn çêbû yanî aboriya wê ji xwe nayê yanî bi rastî rewşeke aborî gelek xerab de Îran wekî ne ji Sûrî çêtir e. Eger eger hinek alîkarî Amerîka و Amerîka yan Ewropiya yan jî Rûsya misal ew ji xwe Rûsya dostê hev in me fêm kiriye dostê hev eşkere ne lê belê qesda me heger hinek alîkariyek siyasî hinek hinek alîkariya eskerî dabana muaredê و êrîşî binecihê wê yanî binê qewaidê stratejî yê silaha yê masanehê wan e li Îranê bi xwe de di Îranê de hingî me bigota wellahî şerê wa stratejî ye. Yani şerê stratejî ew e ku tu tu êrîşî bingeha wicûda wî nîzamî bikî. Ev tişt tune. Li Hûsî jî mîsaleke din tê bîra we hemû Hûsî qebîlek bû yanî çend hezar esker bûn hatin ketine Yemenê û cîhana Erebî ji Misirê bigire heta Siûdiyê li Hûsî dixin. Lê belê Îran. Îran şer Îran şerê wan dike û hem Îran hemû hêza xwe ya eskerî, aborî, lojîstîkî kire xizma xizmeta Hûsî de û di bin çavdêriya satelîtê wan de. Yanî qesda min ji meselê ez dixwazim vê bêjim ku stratejîya Îranê ne Îsraîl e ne Amerîka ye. Stratejîya Îranê ew cîhana erebî bike destê xwe û و berferatir bike nifûzê xwe و bikaribe seytarê demekî de yani heta welatê Xelîc welat Xelîc de wan welata jî sînorê wan parçe bike çimku nisba Şîa wekî hûn zanin Xelîc serê 160 e. Ez xwest kurtayî vê bêjim ev qesda min ji meselê şerê tektîkî çi ye şerê stratejî و hûn wedît ku dibin çavdêrî yanî Îran niha li Îran hakimdariyê Libnanê dike. Heta di rêya Hemasê re li Xezayê kir îro jî têk diçe heq Xeza Hemas. Hemas jî namîne. Hemas diçe. Yanî şerê dewan dirêj bibe, berfereh bibe lê belê ne ew bûna yanî ev mesela Hemasê bû dehiya va siyasetê ne stratejî yanî bû şerê tektîkî û hatine xapandin weritîn yanî wekî çawa Rûsya di Ukrayna de weritandin hinga Rûsya diguazê Ukrayna îhtîlal bikim ez ê herime Kiyevê dinyayê hemû wedît و hemû didît yanî siyasetmedara û parlamentara serok û seroka û kesên pisporên Ewropî û Amerîkî digotin 24 saet Kiyevê bikeve di harbeke di rastiya biborin rastiya wa stratejî de wan zanîbû ku Rûsya nikare Ukrayna Ukrayna dagîr bike nikare birroxîne hukmê Kiyevê wa zanîbû ku wê şer dirêv dûrê ji hevdû bibe haziriya wa berî wê hingê hebû lê weritandin qesda min ji meselê gelek şerê taktîkî stratejî her du jî xeter in û her du jî ne ji mesleha bêguman dereca yekemîn ne ji mesleha cîhana erebî re ye û ne ji mesleha kurdan re ye jî. Çimku em feyda me ji di çi de ye ku Sûriya bê halê bête çareserkirin. Sûriya wek mamoste jî kerem kerd û mamoste hêja niha nayê çareserkirin û rewşa wê wisa dixuyê. Û heger helekî piştî pênc sal dî mumkin e heta piştî pênc sal dî gorî dîtinên polîtolojîk heta pênc sal dî mumkin e helekê wisa be. Rijêmeke zeîf, rijêmeke bê desthilat û li wê derê bihêlin û wan wan herêmê û Durzî ne, Kurd in, Sunna ne vî rengî bihêlin bihêlin hikûmet wekî hikûmetê mehelî û dewam bike heta ku vê heta ku hesabatê heta hesabatê ku ew bibînin wextê wê hatiye bikaribin nû ve yanî vî awayî wê wê heta pênc sala gorî dîtina wê rewşa Sûrî wa be heta Esed bimîne jî wê bê desthilat bimîne zeîf bimîne wek we jî kerem kirî mamostan gelek dewlet tê de ne ew hemû meslehê xwe diparêzin û Sûriya و coğrafiya Sûriyayê, Iraqê, Libnane, Yemene و Xelîc jî و bêguman çima Îranê destê Îranê berdan wekî we jî kerem kirî ji bo ku bi rastî cîhana erebî bînê qenaetekî ku dijminê wa yê sereke Îran e we dît jî tîfa niha rêkeftinên aşîtiyê bi Îmarate re bi Siûdiyê re we dewam dewam dike berfa heta Mixribê û her wiha ku alema erebî qenaet ji wan re çêkirin di rêya Îranê re ku Îran dijminê stratejî ye û Îran jî Îsraîl û Amerîka dijminê stratejî nabîne ew tenê berjewendiyê xwe diparêze dixwaze ser hesabê cîhana erebî wekî wekî gotî desthilata xwe nifûzê xwe berfere bike. Belê em kurtayî xwest pê bêjin. Gelek spas doktor. Mamosta Elbaqi ez teme bate yani ew dewletin ku anha em behs dikin nêzîkin li gor li der û dorê rewşa Sûriyê gelo yek ji wan anha bi çavekî baş ku çareseriyekî baş ji bo Sûriyê re bibînin guh didin tişta? Na ez karim yekser na bes tiştekî balkêş çêbûyî di vê dema dawî ti carî deng ji Îngilîza ji Brîtaniya nedihat. Îro ro Brîtanî derbasinin ser xetê. Yani di vê civîna dawî ya dewletên ewlekariya em bêjin dewletên zilhêz sefîrê an balyozê Brîtanî navî James Karokiyê. Got divê em sê gava bi alî çareserkirina Sûrî bikin. Gava yekem divê çareserkirina siyasî çêbibe di bin benda an jî biryara dudo dudo 54 divê ev pêk were û bilez. A di duwa divê ev dewletên zilhêz gelek projeyên projeyan li hundirê Sûrî çêbikin da ku hinek xelk yani jê bêjin meşarî seqafiye mubekîra yani yê yê yani anî an jî demî ji bo ew xelkên di hundirê welat de karibin xweş xwedî bibin hinek projeyên wayî ji bo yê xwarinê yê vexwarinê yê sînaetê yê çekdariyê û muhim bi vî rengî gerek bên avakirin. Ya sisiya dibêjî divê em mesela vê narkotîka û hubûbê kiptagon yê ku ji Sûrî diçin welatên hawîrdorê û perê wê diçin ji rejîmê re divê em vê bisekinîn. Demek ev hersî gav ji alî Brîtaniya îro ro li ser maseyê û li ser dişixulin. Xalek çara heye gelkî giring ji bo me Herêma Kurdistana Rojava. Îro ro şerîka berê ana şerîketê petrolê yê go Brîtanî yê go petrola Sûrî bi kar tanîn derdixistin ji bina erdê û bi kar tanîn parek jê didan rejîma Sûrî. Îro ro ew par jî nemaye behra rejîma Sûrî. Di hundirê Herêma Kurdistana Rojava de yê û Hesedê jî ew destê xwe danî ser. Dibêje ev petrola ha yanî bi rengekî xerab tê bikaranîn û nexweşik tê derxistin. Ew yanî texmîn dikin dibê rojane em karin 500 bermîl ji wir derxin heger hat û bê firotin Demek wê 20 milyar dolar di salê de bigihê wê herêmê. Yani tê bigihê bê çi qasî bi hesab hesab kirinin wê bi çi rengî ji renga li wir învîstêra bikin, li wir istismar bikin. Dibêjin dibê ev petrola îro ro heye gerek şerîkatê mezin wek me ew Brîtanî dibêjin dibe derbasî vê meselê bibin û derfetê bidin şerîkatê dîtir jî ku karibin vê petrolê bifiroşin û derfeta firotinê hebe û ew perê ku tên jî ev bajarê ku em lê nin mebesta we Herêma Kurdistana Rojavayê bê avakirin. Yani çi mesela şerîketa petrol ya kehreba be ya avê be ev bê avakirin. Demek ew proje henin. Proje li cem Brîtanya heye ku karibe pêşe rojê de di Sûriye tiştekî bike û ev ev mesele hatî. Bilî wê de yani ana Rûsya Rûsya tu cayê çavê xwe nagire ji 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 Sûriya divê tiştekî bike lê belê ew hatiye girêdan bi mesela bi Ukrayna ve Îran jî îro re bi mesela Xeza hatiye girêdan Tirkî jî ew jî di wê holê de heye lê belê Brîtanî ketine ser xetê ev tiştekî nû û balkêşê di krîsa Sûrî de ku îro re va pêşinyara dike û dide pêş. Belê. Belê gelekî spas ji bo cenabê te jî. Va hevalê me rejiyê nivîsandiye dibê wextê me vay temam bû. Xalekî min maye em wî xalî bên. Ev ev xala her gav di rojeva me de hema bêje du bername carekî tên rojeva me. Em vî dihêlin em vî dihêlin bernamekî din. Eger ne me dixwest birêz Rêzan Şirnexî bi firehî bersiva wî tiştî bide lê wextê me nemaye ez dibêjim em li vir biqedînin û spasê cenabê we her duya jî bikin birêz Rêzan Şêxmûs û Doktor Heval Silêman em hêvî dikin em bikaribin carekî din jî û gelek carê din jî dîsa di vî şaşî de dengê we û şîrovên we û têbiniyên we bibihîsin û Sedîq Şernexî ji bo we hemiya dibêje digot digot têbiniyê wê heye digot gotinê we bê bê arguman in ji bo wî em birêz Doktor çi Sedîq Şernexî ji bo bernameyekî din ji niha ve dixwazim bira were bikeve bernameyê ji me re bi arguman biaxive em ê kêfxweş bin ji niha ve bira bira bêje erê yan na. Û carek din mala we ava eger hebe têbiniyê we gotinekî wê dawiyê kerem kin eger na em bernameyê dawî tînin. Ana derfetê bid mêvanê me her her yek gotina xwe ya dawî bêje. Erê erê bira gotina xwe ya dawiyê bêjin ku em bibirin ma ez sê çar deqê me belê. Belê. Kerem bik mamoste Rêzan. Gotina dawî bi rastî yanî ew yanî Te herî giring ew bû ya dawî bû, ew pirsa dawî bû ya ku gereka me gengeşe li ser kiribana, nexasim di dema dawî de gelek yanî. Rewşin hinek zehmetî li Rojavayê Kurdistanê dibin, nexasim PYD yanî destdirêjiya dike bi rastî li ser alîgerê ENKSê û dema dawî çend kes hatin girtin, hem ew jî kê bêhtirîn yanî ew rojnamevan in, yanî ew rojnamevanê ku têne girtin û têne revandin bi rastî gelekî xerab e. Ya dî jî kê yanî ew biryara wan ya ku derxistina ji bo ku partiyên ENKSê ruxsetê bigirin ji ber cem PYD yan jî ew tiştê din jî meselê Newrozê û yanî destdirêjiya wan ser ser xelkê ev yanî binpêkirin berdewam in nexasim dema dawî yanî hêviyê me hene bi rastiyên û ew binpêkirin werine rawestandin û bi ceddî bifikirin diyalogeke kurdî ew diyalog bi tenê wê çareserî bê ji rewşa ji rewşa Rojavayê Kurdistanê re bê wê diyalogê bê wê çareserkirina siyasî ji Rojavayê Kurdistanê re em ê tim û tim di bin gefa de bin em ê tim û tim bin krîzê de bin zehmetiyê de bin. Xelkê me, miletê me di Rojavayê Kurdistanê hêja ye ku ji bo wî nake ku em li hevdû bikin, hêja ye ji bo wî nake ku em çareseriyekê bikin. Yanî êdî bes e ku em bêhtir wê tehdê li hevdû bikin. Nema dikeve xizmeta miletê me de ew zehmetiya ku em ji hevdû re bikişênin. Yanî wextê gava hin berpirsê PYD'ê derdikevin dibêjin ti problemê me bi rejîma Sûrî re nînin, bi tenê hinek xwestekê me ji hevdû hene. Di eynî wê demê de qebûl nakin ene kesê ku pevre danûstandinê bikin û çareseriyeke siyasî bikin. Yanî em hêviya me ew e rojên werin rojin xweş bin ji xelkê me re. Xelkê me bi rastî hêja ye xwedî xwedî helwesteke gelkî germ e ji bo vê levhatinê, ji bo vê diyaloga ku bi herê sêrî. Em hêvî dikin ew çareseriyek ji vê pirsê re were kirin. Ez spasiya we dikim û ez gelkî jî kêfxweş im bi we re ku em me pev re yanî bêhtir ji yanî demjimêra ku me danûstandineke xweş kir me gelek sûde ji nêrînê we girtin. Gelekî spas birêz Rêzan Şêxmûs. Em jî gelekî spasê cenabê we dikin ku li gel şîrovê we û têbiniyê we ku di eva du saete bi me re parve dikî. Birê Doktor Heval Silêman gotinê xwe dawiyê. Spasiya we dikim bi rastî we spasiya cenabê we dikim bernama we ya gelekî serkeftî û bi rêk û pêk û ya bavê manî gelek şîrovê bavê manî gelekî cihê xwe de bûn û zor girîng mamosta Rêzan jî gelek spasiya wî dikim bi rastî şîrovê wî gelekî gelekî waqiî û gelekî gelekî mewdûî bûn bi rastî. Ez jî yani dixwazim bêjim rewş gelekî niha levhatiye ku miletê me hemû hêzên Kurda li Rojava PYD û ENKSê hevdû qebûl bikin û sefheke nû dest pê bikin çimku bi rastî ev salekê zehmet e em çiqasî xweş jî bikin yani yani bi dil bi dilxweşî yan jî em em ji siyasa dewlî em netirsin jî îro em jê razî jî bin lê belê guhertinê guhertin çê dibin li Ukrayna we guhertin wê li Rojhilata li Rojhilata Navîn jî çê bibin. Di vê rewşê de girîng e em jî hazir bin, miletê me ewilî bi hev re Kurd yek bin, hev qebûl bikin û li di heman wext de tişta yekîtiya hundir ya din jî gerek e li Emrîkiya baş, li Emrîkî û Ewropiya guhdar bikin. Belê. Belê gelek spas. Mamosta Elbaqî 20 saniye te heye. 20 saniye wala hindike. Bîra min di 1980 de perê ku ji zîraetê dihat ji genim dihat du milyarê wereqê Sûrî bûn. Ew herêma me gelekî rewşa wê xweş dibû. Îro li wexta behsa 20 milyar dolar dikin hege ji petrolê were wê têra îdara zatî jî bike rêveberiya xweser wê têra enekesê têra hemî miletê Kurdê Sûrî wê bike. Demek Kurd divê bibin yek da ku fêdeyekê ji herêma xwe bikin ji petrola xwe bikin. Belê. Belê gelek spas bo we her sêyan cenabê we û gelek spas ji bo ew beşdarên ku ji destpêkê ve heta niha bi me re bûne û dîsa gelek spas ji bo Newroz ku ava du saete li pişta bê ku me bibîne gudariya me dike û me bi rêk ve bi rêk ve dibe û carek din heta bernameyekî din hûn tev bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we. Êvar baş. Gelek spas. Êvar baş. Gelek spas. Êvar baş.